Xatirê te delalê min, xatirê te delalê min. Ez bar dikim ji vê kolanî, ez bar dikim ji vê kolanî. Xweş bimîne dilekê min, xweş bimîne dilekê min. Gurane ke ne ke ne ke, Nino ne ke ne ke ne ke. Rûyê xwe min xerîb neke, rûyê xwe min xerîb neke. Gurane ke ne ke ne ke, Dino ne ke ne ke ne ke. Rûyê xwe min xerîb neke, rûyê xwe min xerîb neke. Dil ketim lawkê botanî, dil ketim lawkê botanî. Sehpavî weke çiyakî, sehpavî weke çiyakî. Dilê min jî Kurdinane, dilê min jî Kurdinane. Demek çêbû min nedîtî, demek çêbû min nedîtî. Gurane ke ne ke ne ke, Dino ne ke ne ke ne ke. Rûyê xwe min xerîb neke, rûyê xwe min xerîb neke. Gurane ke ne ke ne ke, Dino ne ke ne ke ne ke. Rûyê xwe min xerîb neke, rûyê xwe min xerîb neke. Tirka me ne de neçe tu hînû hatî vê derê tu dibêjî ez van diyaran terk bikim. Ên ku niha diyar bi diyar me sey dikin roj baş were bînê rên me mêzekarê me yên bi qîmet. Tabî gulane dinya nerme ewr e wele bedewiyek yekta li ser asîman peyda bûye û her wiha li mala me li stûdyoya me jî bi tevî mêvanê me li gel mêvanê me bedewiyek yekta li vê derê jî peyda bûye. Înşallah li mala we jî em wisa hêvî dikin bi hev dû re nêzîkî du saetan em ê bi hev dû re wê yekê dîsa li ser dilê xwe li ser rûyê xwe em ê geştir bikin. Bînerên me vê derê em ê dîsa li gel mêvanê xwe ez dîsa dubare bikim em ê li ser kişan mijaran biaxivin ez ji we re bibêjim lê belê beriya niha niha stranê de got ya Elîf Me got diyar bi diyar, me berê xwe da memleketan, deveran, bajaran. Ez dîsa dixwazim vêga berê xwe bidim Elîf. Lê Elîf, vêga stranê de me got destpêkê de. Pise em hînû em dibêjin bira werin li gel me ne wisa dora me bicivin. Tu dibêjî em herin çi bikin, koç dikî, çi dikî, çi kê derê de. Tu bi xêr hatî Elîf. Nav xêr de gelek spas. Wey tu jî sax bî. Tabî Elîf Abalı li vê derê ye, muzîkjen, stranbêj, ew jî gelek emekê daye bi salan e wisa strana bi dengê xwe yê xweş wek kewa goze li vê derê ye, bi xêr hatiye ser çava re hatiye. Ê tabî behsa muzîkjenê me me kir, ez behsa tabî Deham jî bikim. Êra min got Deham, Deham Akkaş. Min got Deham navê te çi ye, tê çi mane? Got mezinê mezina ye. Ê min got wele Deham gencê stûdyoyê vega tî çawa çêdibe? Wa bû mezinê me ne wisa tu bi xêr hatî ser çava re. Ew pir kurdî nizane. Car bi caran em ê hewl bidin belkî belkî em jî ne wisa em ê têkiliyê deynin. Wey esas mêvana me Şenay Çalışir. Wek seroka piştevanî û lêkolîna rastiyan komeleyekê, dernekekî ye ava kiriye lê belê beriya vê yekê çîrokek neş wisa hûn ê dema bibihîsin hûn ê jê wisa heq bidin min. Bi mucadeleyekî wisa daye bi ligel zarokê xwe bi nexweşiyekî re ew nexweşî çi ye em ê behsa wî bikin wek lupus tê gotin ya jî epidermolîze navî piçkî zehmet e wek têgehîn terîmîn wek tibbî tê gotin lê belê ji ber ku çermê rûyê meriv dema ku qaçil davije wek perperokan qaçil davije dişibe perperokan ew nav lê hatiye dayîn çima ew nav tabî me got Çima hatiye lê dayîn? Lê belê ev nexweşîn çi ye? Em ê behsa vê yekê bikin. Lê belê pêş ez dixwazim Şenay Çalışir xwişka min em wê nas bikin ê ku hîn û te seyr dikin wisa kurtasî behsa bike. Belê. Pêşî ez spasiya xwe ji hemû teknîkên Lemanê TRT Kurdî re dişînim. Her dem em di bîra wan de ne. Ez Şenay Çalışir Diya di hepse biya me. Li Diyarbekir ez îkamet dikim. Lawkê me di sala 1999 de hat dinyayê. Roya ku Xwedê wî da me em jî bi vê nexweşiyê re şiyar bûn. Me wê nas kir. Ama me nizanbû nexweşî çi ye. Navê wê çi ye? Ew ê çawa bibe? Çunkî nexweşî wilo zorekî Hawê ku tu ava kelandî pêda kî, laşê wan temam şewtandiye. Em ê behsa wan teva bikin. Yanî dişibe çi, çawa peyda dibe? Yanî li welatê me pirê însan nizanin. Dema ku seh dikin belkî divêjin ya nexweşiya perperokan. Acaba tamam dişibe divên çi? Belkî ji ber ku wek siviktir dike ew nav ji ber vê yekê û belkî rû bi rû nemane û nîşaneyên wê jî dema ku min bala xwe da nîşaneyên wê jî gelek dişibe nexweşînên ku mesela asayî ye, normal e, rojane ye tê serê meriv de. Meriv ji ber vê yekê jî firqa wî jî nizane. Em ê behsa van tevan bikin. Vêga xwişka min, me behsa vê nexweşînê destpêkê de kir lê belê tu bî wek hêvî, hêviyek mezin. Tu wek dibêjin dayika Şenay hindê. Tu bî dayika gelek însanan. Ev pir pir muhîm e. Yanî em behsa wê rêwîtiyê bikin. Pêşî kurê te, navê kurê te çi bû? Mutlu. Mutlu. Vêga çend salî ye? 24 salî ye. Hey maşallah heta vî salî. Çimkî ji vê nexweşiyê re divên çi? Bira Şenay Çalışir ji me re bêje. Çaxa li wan peyda dibe divên çi? Ji vê nexweşînê re gava ku nû peyda dibe ji dayik dibin zaten nexweşî li wan peyda ye. Navê wê di lîteraturê de Epidermolysis bullosa ye ama di nav miletê de li ji ber ku laşê wan pir nazik e, destê me dayika bile lê dikeve birîn çêdibe. Ji ber wê me navê wan pirprok dane yekê ki weka wan narîn in, weka wan nazik in. Em hezkirina me bile ji zarokê me re bi tedbîrî ye. Rast e. Ji ber çi min vê pirsê kir? Çaxa ev nexweşîn dibînin divêjin wele heta sibê jî belkî. Yani heyf mixabin. Wisa dibêjin. Didin destê dayik û bava. Dibêjin wele sebiyê te heta sibê wê şewqa tavê bivîne nevîne em nizanin. Ji ber vê yekê dibêjim lê kurê te vêga di vî emrî de wiya dibêjin ne wisa ew wisa Belê gava ku Xwedê kurê min da min Me bir nav doktora me got min tedawî bikin. Gotina ji min hat gotinê got en fazla saet kî yaşamış bibe ew ê rehmet bike got. Ez sekinîm ez düşünmüş bûm min got ki ev canê ku Xwedayê alemê daye ancak ew zane ew ê kengî qedexe bibe ama Ez hatim min daha nebir xestexane zaten tamamen li malê li ser zanebûna xwe li ser ku em di nava beşera salixê de bûn dewamlê zarotiya me di nav salixê derbas bû li gor tiştêk me zanibû bi zanebûna xwe em kurê xwe mêze kir sibê û êvarî me dixist nav îlacê wan digot ê bimire ama min hîç bi çavê mirinê lê nenêrî kî elhamdulîllah Xwedê ew umûd da me, ew qewet da me, qewet pir zor e. Çunkî psîkolojîk merev namîne, heşê merev dere, xew tune, tu dibê ez rakevim ew ê zarokan bimire. Tu dibê ez paşê xwe bidime ew ê zarokan bimire. Yanî dayik li ser zaroka xwe hawê dimîne hêsîr. Zemanê me wê çaxê zorî zor zor bû. Îlaç tune bû, me nizanbû em navê nexweşînê me nizanbû. Yeka din wek min tune bû, min digot di dinyê de hew lawkê me wa nexweş e. Ama di wê demê de di wan sornê giran de girîn de ku min didî min ji xwe re ev soz bi xwe re da min ji zilamê xwe jê re got min got gava ku Xwedê qewetê bidime kurê min nemire sax bimîne ez li ser vê nexweşînê kî li dinyê hebe Tiştê ku ji destê min bê ez ê ji wan bikim. Îro 460 heb zarokê min heye. 460 te xwe gihand wan, tu gihîştî hewara wan. Çawa ku xew neket çavê te ji bo sebiyê te ku Mutlu, Mutlu niha me sey dike belkî wek yanî wek jîndar wek hêviyek mezin ber çavê me ye. Bi xêra te, bi destê te, bi wê hêviya ku te qet jê nebirê wisa bi vê sayê Tu xwe digihînî gelek însanan. Îca tabî em ê behsa dernekê avakirina wê eceba bi vê fikrê, bi vê hizrê te vekir yan çawa kir. Lê belê dîsa tabî em berê xwe didin nexweşînê. Çima? Çimkî bi çîrokê re tu raste rast eleqedar bûyî. Vêga ez naxwazim ama ji nişke ve bêjim wek profesyonel ê yanî ev çi ye çawa ye wisa nîne. Ji ber ku Mala hundirê mala te de jî ev tişt hatiye serê te, ji ber vê yekê pêşî min xwest vî awayî wan hêstê te pêşî min meraq kir. Lê belê dema ku em berê xwe dîsa bidin vê nexweşînê. Ez wisa hizir dikim ku wek mutasyonekî ye yanî însan de wisa em dibêjin laşê, çermê, canê meriv piranî rû de xwe dide xuyakirin yan çawa ye em tam Berfirehî bêjin. Ji xwe bîstektin em ji bînerê xwe re jî bibêjin. Profesor Doktor İlyas Yoldaş xas gidin bi girêdanê ku em ê girêdanê pêk bînin. Ew ê jî behsa tedawiya vê yekê bike. Berfirehî em ê behsa vê yekê jî bikin. Kerem bike xwişka. Canan xanim, gava ku zaten di zikê dayik de ev nexweşî pêş pê nabe. Heta ku Xwedê wer rehmê bebek çêdibe. Laşê wan bi birîn çêdibe. Di piriyê xestexana jî de kes vê nexweşînê nizane. Hîna vay 24 sal ez nav de me li dinya lîteraturê tedawiya wê tune ye. Ama tam kestin taniya wê jî tune ye. Yani mesela vêga çiqas hejmar heye destê te de wek îstatik îstatîstîk yani wek daneyên îstatîstîkê li Tirkiyeyê li welatê me yan dinyayê yani hejmar ez bawer im ne ewqa kêm e çawa li nexweşxaneyan li xesteyan nizan. Yani hejmara ku destê min de ye kesê ku ez bi wan hesandî me li ser Tirkiyê tenê nêzîka 2000 ji van nexweşîna heye. Li Ewropa jî zêde zêde nexweşê me hene, ji wir jî tên cem me, em li Tirkiye emeliyatê wan çêdikin, em baxima wan dikin. Nexweşîna me nexweşînik pir girîn e. Çawa gerek? Mesela wextê bebek nû çêbû, em tedaviya wan bikin, em baxima wan bikin, em dayikê pê pêş bînin, em wê qelbê wê fereh bikin daha doğrusu. Ew dergûş, ew bin zarok xweş mezin dibe. Destê wan nayên girtin, çavê wan nayên girtin, karin xwarina xwe bixwin, xweş beslenmiş dibin. Çunkî pêşî dayik ferz e. Dayik gava ku vê nexweşiyê pêş hat, li zaroka xwe xweş dinêre. Gava ji nexweşiyê bitirse, ji zaroka xwe bitirse, ew nexweş daha duruma wî xirab dibe. Li ser xwe ez dibêjim, ez wextê ku ev nexweşî hat serê min, min nizanbû. Min navê wê nizanbû, çi ye, çawa ye, min hiç nizanbû. Ji nişke ve çawa peyda bû? Te dibê çav tê girtin, dest tê girtin yanî ecêb nîşanên wî jî. Ji nişke ve wisa dibe yan pêşê hin tiştên piçûk wî awayî dide xuyakirin paşê berdewamiya wî. Hêdî hêdî birîn normal çêdibin zaten. Gava ku tu li wan birîna rastî nenerî dest mesela li hin bebeke li ser destê wî birîn çêbû ew dest çermê wî destî Tiliyê wî dikişîne. Gava tilî hat kişandin desta wa dibe. Sal di ser herin temamen dibe hawê golik gulokê di vê dirê dimîne bi vê hawî disekine. Hereket dike ama nikarit pê tiştkî bike. Meşa wan dere di binê çogê wan dibirîn çêdibin meşa wan dere. Ê di çavê wan tertê çav dere dîtin dere. Di hundirê qirika wan çêdibe xwarin nema karin bixwin. Ama mücadela wan mücadelekî pir zor e. Piriya wan aqillînekî bîra her tiştî dibin. Ji du salî pê ve tu çi pirsê ji wan bikî ji min çêtir cewab bersiva wê soriyê didin. Yanî tiştê ku hat serê me heta lawkên pênc salî bû jî Me wî li xestexana yatırmış nekir. Bi giyayê çolê bi Bapîrê me ku ji me re gotin çi baş e me ew lê kir. Bi wî hawî hêdî hêdî ez mesela êvarî min digova î şev kurê min baş e ez ê rehet rakevim. Ez diçûm min serê xwe datanî ser balîka xwe ez şiyar dibûm ku balîfa min şil bûye. Ez baz dida min digot ka lawkê min kurê min sax e ne sax e. Min lê dinêrî ku dîsa laşê wî ku min baş kiribû dîsa giş bûye birîn. Ji nişka de anliq çêdibe zaten. Hawê ava kelandî pê dabe, av digire, tu wê avê neteqînî li temamê laşî bela dibe. Birîn em dibêjin di lîteraturê de birîn li ser birîna melhem erê şewata wê kêm dike. Birîna dema dirêj jî be Kêm dike, rehet nake. Ama li ser gîha, tiştê ku em li ser gîhaya çêdikin, her tiştê ku em bibêjin organîk, ev ji birînê me re zaf baş in. Baş e. Yanî wek dîsa alternatîf tiştên wisa ji bo tedawiyê ev jî muhîm e. Yanî tev bi hev re. Baş e, xweştir, tiştên xweştirîn derdikeve, encamên xweştirîn. Ca te got giya, welaye xwişka min berê xwe da Zozanê Wanê. Ca min berê xwe da Elîf. Nesa Elîf, tu jî çûyî wan dera. Elîf tu ji Wanê hatî nesa? Wey dayê, erê bi Xwedê ez jî li Diyarbekir bûm ez hatim. Em li wê derê bûn dîsa em hatin. Enqere me gihand hev nesa? Baş e. Yanî li wan dera tevî mesela xwişka min behs dike ya. Heqet jî yanî mesela tabî em dibêjin vêga bihar e, hîn xweştir wisa newsa. Bihar nehatiye vanê. Nehatiye hê. Hê nehatiye. Virê nerm ewre wan dera xweş e. Ne xweş e. Sar e. Bi xwe dê li wan dera hindî meriv milqo ji xwe re digere. Van dera hindî meriv dûdilî dibîne. Meriv dê eceba ez çi bavêm ser xwe. Ne Seylî. Sa hat serê te. Vanê jî dicemidin. Wan wala wan rast e wan jî piçkî wan dera sar e. Sê meh hawîn e. Sê meh. Ey Xwedê. Wala hindî ne havîn me ne bahar. Şeş meha jî zivistan in. Erê. Hindî şeş meh zivistan û ji nişke em derbasî havînê dibin. Bahar çû tu dibêje. Ay wala wisa ye rast e. Ka wek bahar ser dilê me wisa ne wisa bigere stranek bi vî rengî heye nizanim he? Deha. Dêra sor. Ha dêra sor de baş e. Ve herin hêla Mêrdînê wan dera. De baş e ji wanî cem herin wê derê. Bînerê xwe re jê min bêjin dîsa tabî wekî min bêjin roj baş wan re her deverî ê ku me sey dikin em li vê derê li gel bi hev re ne ku em mêvanê xwe re. Çawa Elîf? Silavek bişîne. De ka bişîne wa silavê Elîf heye Elîf bişîne. Dayika xwe bavê xwe. Wey te ji navê bêriya wan kir. Te hînû hatî ji wan dera. Min do hatiye. Hene ket kim. Meriv zû bêriya wan dike rast. Bêje dilê wan xweş ke keçe te jî divê na. Te baş e dayikêka hêja jî li vê derê ew sohbeta me dewam bike xwişka min. Kere bike. Dêra sorê biçike lê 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 Dêra sorê biçike Dest hene û neynuke Bar qîz bûyî sal bûke lê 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 Bar qîz bûyî sal bûke Berxê sebra mala min ê Dêra sorê piçike Dest hene û neynuke Bar qîz bûyî sal bûke lê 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 Bar qîz bûyî sal bûke Berxê sebra mala min ê. Dêra sorê mezin e lê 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 Dêra sorê mezin e dest hene û bazin e par qîz bûyî sajin e lê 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 par qîz bûyî Sal jineke berxê sebra mala min ê Dêra sorê mezin e dest hene û bazin e Par qîz bûyî sal jine lê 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 Par qîz bûyî sal jine berxê sebra mala min ê. Ben sîne ben. Hîn min xwe min xwe ji xwe min têr xwe xemlandiye. Ez jî dilê min dixwaze bi xwe tê. A wele de hem jî ji wê derê bi me dikene. Halê me jina bîreka wisa ye em hez dikin yanî em çawa bikin. Erê ya hûn gelek sax bin dengê we sax be. Bext xweş, sihet xweş, pir pir xweş bû. Ox sibeha me geş bû. Ez dibêjim ê ku ê ku hê sist bin jî şiyar bûne hatine ser hemdê xwe ne wisa hûn hatine. Wisa hêvî dikim gelek em bêjin şarên, bajarên, deverên, memleketên ku li me sey dikin em dîsa dibêjin siba we xêr û geş be. Haydê li vê derê em sohbeta xwe bidomînin. Îca wele xwişka min vêka te behs kir ya wisa got ji nişkeve wek gilok dibe, diqerime. Ez jî vê derê derdê xwe bêjim. Gel ji vî alî de te mêze dikim xwişka min stiyê min qerimî ê min jî bû gilo. Derbasî we. Xwişka min wey tu sax bî. Ji kerema xwe piçîçkî dikarî vir de werî. Tabii. A tu sax bî ne wisa Recep wisa baştir çêbû derhênerê me. Ew wisa baştir îca ez te dibînim. Wey saetê te jî xweş Recep. Baş e vêga me behs kir ya dema ku te got wek nîşaneyên li ser beden û laşê me. Çawa xwe dabû xuyakirin, a ji wê derê me dîsa berdewam bikin. Çimkî ez wisa dibêjim, ê ku mesela mala xwe belkî wisa guhdarî dikin dibên a xwişka me Şenay behsa tiştekî dibêje ya behsa tiştekî dike belkî sebiyê min de jî sankî ez wî tiştê dibînim. Yanî bira çim qate bin, çawa bişopînin, çawa seyr bikin em piçkî neka li ser wê meselê bisekinin. Ev nexweşî ji çilrokî wir de çênabe. Wextê ku nû Xwedê zaroka dide heta sê roja. Birîn biçûk jî dide. Carna di serê pêçiyê wan tenê heye. Carna di serê zimanê wan tenê heye. Hep birîn li temamê laşê wan bela dibe. Ji sê heta sê roja ku birînik werê hebû bira mutlaqa dîqat bikin. Ew Em dibên pizik ew pizik car heye temamê laşê wan dide ber xwe. Zaten ev nexweşî ji ber ku pêşî nayê zanebûn zoriya wê loma heye. Yani mesela dema ducanî dibe dayik. Yani ultrasyonê de û her wekî din yani qet wisa teşhîs ji bo ku wisa nav lê bê dayîn. Wisa pergalek tune yani rêyek tune. Hiç zanebûna wê tune ye. Zaten anhakê bebeka me jî Wanlî ye zaten tewafuq bû. Li Stenbolê Xwedê wê da. Telefon ji min re hat got bebek nû Xwedê daye ama canê wî birîne em nizanin çi ye. Min got ji min risim bavêjin ez ji we re bersivê bidim. Çawa risim avêt min got bebeka we nexweşîna me ye. Ku hûn karin hemen werin Diyarbekir. Li vê dirê ez dixwazim ez silavê xwe ji xocayê me yê mezin bişînim. Xocê Klîniya Yenî Doğanê Profesor Doçent Doktor Sabahattin Ertuğrul. Ez minnetdar im ji wî xocayê re. Çunkî nexweş li Tirkiyê li kîja welatî bibe bira bibe. Em bi şevê be bi rojê be gav saet çi wext bibe. Ev ev nexweşîna me bebik çêbûye divê hemen bişînin cem me. Cî wî tune be jî li cî li wî ji zarokê re mutlaqa çêdike. Ev ji me re pir ferz e. Çunkî van zaroka wextê çûn nexweşxana bira heqê wan hebe. Bira wê dayikî wî bavê wan î çavê wan î şil en azından bira teselîkî bidin wan kî ew jî tedawiyak mezin e. Rast e. Baş e. Xwişka min di vê navberê de ez dibêjim bira Me got ya ê ku li mala xwe jî sey dikin. Belkî dixwazin zêdetir wisa tevlî vê mijarê bivin, vê meseleyê bivin. Hûn jî dikarin xwe bigihînin me. Ez nimreyê me bêjim îra min ji bîr kiriye. Hê li vê derê ez her tim dibêjim hadî şiyar bin, hadî dibêjim bêjim îja bêjin cana tamam em şiyar bûn de em ê çawa xwe bigihînin te. Ew ji xwe tê ser ekranê jî nimreya me 0506 657 53 62 bi vê nimreyê hûn dikarin xwe bigihînin me li ser vê meselê, ser vê nexweşînê ji pirsên we hebin û her wekî din hûn dikarin ji me re bişînin em jî li vê derê em ê parve bikin. Şenay Çalışir em dîsa dubare bikin ku li ser vê meseleyê dixebite lê negerin hûn pir digerin mesaja bişînin em nikarin. Baş e xwişka min. Vêga te got ya li min digerin. Xwe digihînin me. Yanî viya kengê te da dest pê kirin, çawa xwe digihînin te, ka ê ku dixwazin vêga dibêjin ez çawa xwe bigihînim? Ku kurê min baş bû pê ve emrî wî 5 sal bû, 5 salî bû pê ve ez. Min xwe da ser van nexweşa. Ez li gera wan geriyam. Ez li înternetê de min araştirmiş kir. Nexweşî li ku be. Min numra telefona xwe li her cî nivîsand min got kî bixwaze bira bigihê me. Ez li sala 2010 vir de li ser van nexweşiya kî li Diyarbekir li tamamê Tirkiye li kîja welatî bibe bira bibe ji mir li ser nexweşa Zimanê wan, dînê wan, gorişa wan, irqa wan ne ferz e. Ferziya min ku ew nexweşîn di mala wan de ye, di zaroka wan de heye, ew nexweş di dilê min de ye. Kê gav bixwazin ji tiştê ku ji destê min bê ez ji wan re vêya dikim. Me yekemîn min kar me alîkariya wan dikir, ez li ser wan diçûm dihatim. Mêze kir bi yekemînî nabe. Pir yê dernek hene mesela dibêjin kê îşte em li ser vê nexweşînê em alîkar dikin. Min taxîba wan kir na sadece li ser wan ji xwe re qezencê li dest dikin. Min got bi vî karî nabe dilê me têşe zarokê me dimirin yek yek. Em bibin yek bira yekemiya me heve li Diyarbekir tenê 45 heb nexweşê me heye. Tenê bi Diyarbekir û çevra wê yanî tamamê Bajarê Diyarbekir 45 heb nexweşê me heye. Min got werin em dayik giş bibin yek û ez ê pêşkêşê we bim. Hûn jî li dû min bin. Em tev de em li xwe sahîb derkevin. Me dernega xwe 2015 danî li Diyarbekir. Temamê yönetim, denetim giş ji aileyê vê nexweşiyê ne. Nexweşê ku nû me nas dikin Xeber nadin, ji însana direvin, xwe vedişêrin. Özellikle ê mezin destê xwe dixin cêba xwe ya vedişêrin. Çunkî li ber xwe dikevin. Piştî ku me hevdû nas kir û pê ve çûn û hatina me çêbû, da ew li min digerin, divê ka em li ku bigerin, em çawa bikin. Guven hat wan. Özgüvena wan çêbû. Weka ku me got hûn jî wek me ne, em dixwazin hûn jî di nava qerebalixiyê de bin. Yanî ê ku bê hay û bay in. Yani ji vê meseleyê bi vî awayî jî jê. Şiyar bûn. Di hinê herema de ew ê ku van nexweşiyan mala wan in bi çavkî din li wî dê û bavî dinêrin. A eceba gunehê diya xwe dikişîne, eceba gunehê bavê xwe dikişîne. Vî zarokê hat dinyayê ev gunehê yekî dikişîne mutleqa gotinê wiha pir zêde çêdibin. Tişkî awha tune ye zaroka ku nexweş hat dinyayê ew dê û bav ku merivê hev bin Faktora wê pir yüksek e. Di xerîba jî derdikeve, di yabancıya de wek jin û mêr xerîb jî bin derdikeve ama di mervandiyê de daha zaf zêde ye. Ne sûcê dayikê ye, ne sûcê bav e. Ev ya dana Xuda ye. Bi serê merev hat gerek merev dişûnmiş ve vê jî kê ka em ê çawa vê zarokê li ser niga bêlin, em ê çawa jê re yardimcî bibin. Yanî te behsa vê yanî dema te behs kir wek ji hêla derûnî psîkolojî ve jî çi tiştekî giran e. Pir zêde. Yanî bifikire ji bo dê û bav jî ji bo sebî jî. Ya dibêje eceba ez bûm sebeb ji bo wan. Yanî çaxa li min mêze dikin wek sûcdar hîs dikin ji ber vê yekê jî hezkirina wan jî kêm e. Eceba ez çi bikim wê kêmasiyê telafî bikim. Yanî ya jî dê bav bî awayî bi wê nêrînê lê dirêne belkî sebiyê xwe sar dibe. Ev tiştekî yanî ji hêla psîkolojîk derûniyê ve jî ne wisa pir tiştekî giran e ez bawer im. Pir zêde giran e. Ev tişt hem ji Xwedê re nehatiye serê we. Çimkî tu însanka hişyar bûyî. Yan hatiye serê te. Belkî hat. Ez dixwazim bipirsim. Belkî hat. Çawa mesela çawa pêşî tesîr li ser derûniya we kir? Li ser min serî jî got wextê ku kurê min çêbû Diya me, xesiya me, ew ê ew en nêzîkê min bile peyva wan ê ku ji min re digotin la la tişt nabe de zarok bimire jî bira tu baş bibî. Ku ji min re ev gotin hat gotin û pê ve min xwe ji hemûyê meriva kir. Min yek nanî mala xwe. Min got hûn dibêjin kurê wê nexweş e ew ê birînî wî derê me gemarê bikin ew ê bulaşmişî me bibe. Halbukî vê nexweşînê ne bulaşicî ye. Kesinlikle. Tu çiqa ji wan hez bikî, ji wan zarokê nexweş, ew daha baş dibin. Daha birînê wan kêm dibin. Ê ku bi fikar in dibêjin eceba meriv pê dikeve yanî ê der û dora xwe pê Ew zêde hey li ser toplumê ama tişkî wer tune ye. Derbasî laşkê dinê nabe. Hezkirin, baqim. Me ez 40 rojî, 40 rojê bi jimar ne bi şev ne bi roz qet raneketim. Qet ez raneketim. 40 roj. Min digot ê zarokan bimire, ê kurê min bimire, ê gunhê wî di stûyê min de bimîne. Ez rakevim belkî mir. Ez herim metbexê şîv çêkim belkî mir. Xwedê wê quwetê daye te ça çêbû te ça? Ama ez ketibûm werê hal kî dayika min ji paş de ji pêş de hat heta nehata ber min wê nas nedikir. Ê tabî bêxewî. Ji bêxewî, ji girî yanî ji vê nexweşînê ez dibêm di dinyê de nexweşînêk di daha jê girantir tune ye. Hêdî hêdî çiqa roj pêş çû merev şiyar dibe. Merev dibêj ki way viya got saetkê dimire va bû 24 saetî va diro qediya va meh qediya tu daha qewet digirê. Ha ew ê ku qewet jî bigire gerek îrada wan qewetlî be, gerek sebra wan hebe, gerek bîna wan fire be. Xwedê ew bîna fire dabû me. Kê digot çi min deng nedikir. Ew ê ku min zanibû ji kurê min rehetsiz dibin, ji birînê wî rehetsiz dibin, ez ji wan dûr disekinîm. Yanî çeqet te got yanî dayik dîsa dema meriv divê dayik meriv disekine ya a ji te re mîna. Elîf jî dayik e. Keçike keçikeka wê pir şêrîne ye. Ev jî nexweş. Xwedê cêr bêle. Wa nexweş. Wa min nizanibû Elîf nexweşîna çi bû? Nexweşiya Tirkî dêwjin ümî yetmezî başxay nexweş bû. Erê erê aw. Heft meha me dermanî devra me. Li bey tedawiya bûn win. Heft meh. Ça bû? Zav zor e. Zor e. Ya Çawa tê ez xwe dibînim yanî. Newsa yanî wan hêsta te jî rû bi rû may pê re. Nexweşkek wisa ye yanî çawa dêje mesela nexweşiya perperoka yanî tiştekî wisa tune aciyayê zaf e nexweşiya en zor e en zehmet ew e. Ez jî mesela ji bo qîza xwe Keçika xwe min wisa digot. Got ev nexweşiya zaf zor e yanî. Erê, erê. Rast e. Kîjan nexweşîn bê serê meriv û canê meriv bêşê tê piçkî canê meriv dêşê. Piçkî wisa xwîn ne wisa meriv divîne meriv dibe û hindî heyat çû. Ne tama devê meriv xera dibe, meriv jiyanê tu tamkî hilnagire. Meriv dêje çû qediya. Îca sebiyê meriv be, ewladê meriv be, gedeyê meriv be. Tam ez vêga difikirim yani ji bo ew hay çi dibe biborînim. Kerem ki. Merev dibêj zaroka me pêv nexweş tune ye. Tu dibê hew di dinyê de zaroka min nexweş e. Çavê dayika ne dê dinêre ne bav ne zilam. Kesek nanêre. Heyata te tev dibe. Çawa dêje ez bêxev dibim ez ditirsim. Yani xwe dinekî nişka tiştek bê canê. Tev hat serê te ji hey Elîf. Ay ê vêga Hem ji Xwedê re baş e. Çok şükür Xwedê re. Şükür. Ay canım sa ew tirs ser dilê te peyda nabe ne İnşallah. Çava? Min got bibe nebe ew tirs ser dilê mere peyda dibe mere de acaba dîsa. Niha jî niha jî mesela çawa yekî nexweş bikeve çawa bêjim grîp. Erê. Şofê bikeve. Şofê dikeve. Qîza min jî Şeva mesela ateşê radibe germayê. Dikeve tayê. Erê erê erê. Hê jî heye ama me ji ber çiqa doktor nêrî tahlîlayê kir bo derbas biya me dilê dilê dayika Li ber me derbas nabe. Heyata li ber me derbas. Ne doktor hekîm. Tabii baş e ku ew jî hene ew jî piçkî meriva wisa motive dikin. Yanî dibêjin bisekinin werin ser şê xwe yanî ew quwetê didin meriva. Lê belê bibe nebe ka destê meriv de nîne Em nebe neke dayik nabe zar yanî baş bibe jî eke dayik baş nîbe zar baş nabe. Rast e. Ne mimkun e. Dê dê pêşî yanî cana meriv çi ya balafira siwar dibe ew dibe. Vê bisekinin dayik no pêşî sebiyê xwe na. Tê ji bo ku yanî Xwedê neke tiştek bê serê wan balafir bikeve yan ser behrê yan her wekî din ser çiyakê dibêje ji bo wê ew kê derfet îmkanê didin ya ji bo ku xwe biparêzin. Vê pêşî divê ew xwe bikin paşê sebiyê xwe bikin. Pêşî dayike wê bi quwet be pêşî ew ê wek mudaxileyê bike. Ser piya da bin. Ser piya nebin zarokê çawa Hemû tevdîran bigire erê ha erê wele rast e. Mecbur. Dê tev bi hevdû re wisa quwetê ji hevdû digirin. Wê quwetê bi hevdû re ne wisa te da sebiyê xwe sebiyê xwe jî da te her ku baş bû ew jî ew quwetê da te hêviyê hêviya te ez divêm geştir bû ne wisa çawa çêbû. Rast e ew min pêşiyê jî min got pir zêde aqlê wan heye. Gava ku ez tê şiyam mesela ser birînî û zêde birînî canê wî birîn hebû. Di wî zemanê me de zêde îlaç tune bû, melhem tune bû. Em ji bo hebik melhem diçûn serê sibê heta êvarê di sira sîgorta disekinîn. Ji bo melhemê? Ji bo reçete di melhemek tê nîsandin, zêde nayê nîsandin. Ewqas nexweş Îro zêde bûye. Ew tune çima ji bo melhemekê ewqas? Mecbûr sîgorta lê bû zemanê berî were bû. Sala 1990 niha de em behs dikin. Kurê min bîr bir û pê ve digot ane üzülme üzülme geçecek. Wî ji min digot. Ay ew moralê dida te. Wî moral dida min min birînê wî diteqandin wextekî merev derzî tê radike zêde canê wan têşe dilê min têşiya. Digot ne tişkî nabe wa çû jî digot neêşiya hîç qet neêşiya digot. Belkî jî hindî li canê wî rûniştiye hindî hindî elmiye yanî hindî hindiya Anha baş e. Anha 10% birînî wî heye. Neyse pir baş. Vêga çi dike? Anha li hem dişuxile hem jî li ser înternetê tîşort mişorta difiroşe. Were jê hatiye were ji heqê xwe tê der. Ereba dikere difiroşe tu çi gorevê bidiye dide. Ji min çêtir e. Yanî tu nizanî ku ev nexweşî lê heye. Tu dibînî Elîf digotin saetkî namîne dinya. Erê. Binê awsa yanî meriv bîr û bawerî çiqa tiştekî muhîm e. Ew pir muhîm e. Pir zarokê te yek mutlu tenê yan? Xwa wî jî heye, qîza min jî heye. Ew jî bi vê nexweşînê ketiye? Na ew ne bi vê nexweşînê. Ê baş, baş e. Ew tenê mutlu. Ew tenê mutlu bi vê nexweşiyê. Mutlu anha zewcandiye. Piştî mehek dinê bi şûnde Xwedê bike nesîb înşallah ew ê zaroka wî jî çêbibe. Ay gelek baş e. Ew çavê we ronî înşallah bi xêr û xweşî ew ê sebî xwe. Amîn înşallah. Daxwaziya min ji serî û heya ez bimirim van zarokê ku bi vê nexweşiyê ne hemû bira weke mutlu bibin înşallah. A înşallah. A ji vê derê duayek xweş bilind bû. Baş e tabî me çîrokekî li vê derê weke ku xilas kir em dibêjin me behsa ser navê Mutlu kurê Şenay Xan em behs dikin xwişka min wek çîrokekî me qedand tedawiyek wisa baş bi encamek baş bi dawî bû lê belê ê ku hê jî bi ve re rû bi rû ne yanî hê jî vê micadeleyê dikin rê û rêbazên vê yekê çi ne em ê behsa vê yekê bikin tedawiya vê yekê ji Profesor Doktor Birêz Îlyas Yoldaşî ew ê bîstek din ew ê ji me re behs bike yanî Divê meriv çawa lê miqate be. Em ê bîstek din behsa vê yekê jî bikin. Baş e. Me çîrokekî bawekî baş bi dawî kir ya hema dilê min dixwaze dîsa bi stranekî ez. Baş e. Em berdewam bikin. Kerem kin. Yeka bi kêf bi bira qene bira hinkî dilê me dilê dilê me êşan bira hinkî geş bibin. Kêf heye lê. Ev jî necaka ser evîn evînî ye strane. Çav zeytûna min. Oo zeytûn wele xweş bû. Taştê ta. Min tu çandiye axa dilê xwe Min tu mezin kir delalî hêsrê çavên xwe Îro nabînim li ber serê xwe Qey xeydiye delala min ji evdalê xwe Ji evdalê xwe îro nabînim li ber serê xwe Qey xeydiye delala min ji evdalê xwe Ji evdalê xwe Bila ez bimrim aho çav zeytûna min. Bila ez bimrim yadê por feleka min Bila ez bimrim babo bejin besta min Bila ez bimrim haho çav zeytuna min Bila ez bimrim yadê por feleka min Bila ez bimrim babo bejin rihana min Reha rihê min can pê tena be Evê mala evînê bin vê xirabe Hêviyên min kom kirin evê bela be Bibe xezala min vê dil bike şabe Dil bike şabe Hêviyên min kom kirin evê bela be Bibe xezala min vê dil bike şabe Dil bike şabe Bila ez bimrim aho çav zeytuna min Bila ez bimrim yadê por xeleka min Bila ez bimrim babo bejin besta min Bila ez bimrim haho çav zeytuna min. Bila ez bimrim yadê por xeleka min Bila ez bimrim bavo bejin rihana min. Wey xezal. Xezal Elîfa me Xezala me îro Elîf e ji me re goş. Dengê xweş. Dibên çav xezal, çav belek, çav zeytûn. Çav zeytûn. Teşbîhê de sînor tune. Em hez dikin nesa. Yanî hestên xwe bi vî awayî bişibînin hin tişta. Çav derya û her wekî din. Bejnan, telan. Hîn wisa xweştir dibe heyata meriv. Ha ha dema behsa lawik û gedeyan dikin ya ji bo dayikan jî ew e evîna mezin. Nesa. Bira ji bo dayan çima wisa ye heqet ya her tiştî jin de ji bîr dikin. Mesela me got. Zarê me say ne. Aynen say. Mesela me ji xwe sibê berfireyê me li ser vê meseleyê rawestin em wisa ser vê meseleyê hin tiştan rave bikin ji bînerên xwe re. Lê belê Weke ew bû fragmankî piçûk bû ji bo sibê. Dayik û zarok û malbat û aîle deman behs dikin têkiliyên wan bi hevdû re. Aha ev jî muhîm e ev jî mesela me ya sibê ye. Bînerên me sibê em ê ser vê meseleyê bisekinin rawestin. Te baş ê Elîf û deham ez ê dîsa sipas dikim ew stranê me hê jî hebin. Em ê car bi caran dîsa ji we strana bixwazin. Baş e. Şenay xan xwişka min. Me got me mutlu behsa mutlu kir me çîrokê li wê derê Tamam kir bi kêfxweşî rûyê me li ser rûyê me kenkî geriya çimkî dilê me geş bû. Ew hêviyek mezin pêşiya me aha em ê wî hêviyê wek resmekî bigirin û bidin ên van nexweşiyan re vêga vê micadeleyê didin. Em îca berê xwe bidin wan. Tu xwe digihînî wan, tu bûyî wek dayika gelek însanan 465 kesan. Em ê behsa vê yekê ca bikin. Ê ku mesela vê yekê re micadeleyê didin, ka em behsa vê yekê jî bikin. Çawa bikin wek dernek, dernek alîkariyek çawa digihîne? Dernek li ser ku kurtasiyê wan biborîne, kêmaniyê wan tewam bike. Çunkî dermanê wan zehf biha ne. Li ser ku nexweşikî tenê di mala wan de be, Destek ji wan tune be, dayik û bavik têrê nakin. Tê bivê çima her roj ew pansûman çêdibe. Pansûman ne tenê tilîk wan e, ne tenê nikkî wan e ya destkî wan e. Temamê laşê wan e. Her pansûmanik wan di îro de, di dema anha de Tenê pansûmanek li ser 2000, 2500 tê. Tenê pansûmanek. Her roj ev pansûman çêdibe. Royê carek mutlaqa çêdibe. Dernek vatandaş ji me yardimê dişîne. Li ser yardimê her kes xêrê xwe, xêratê xwe, sedaqayê xwe ji me dişîne. Em jî bi wan xêr û xêrata ji van nexweşa re Em melhem distînin, em sargibezî distînin. Ew ê ku malê wan havîn malûm taxa me zêde germ e, klîma wan tune be em klîma distînin. Ew ê ku livîna wan, doşeka wan î xweş tune be hînê li erdê re dikevin tevlî wan birîna em ji wan re yataxê wan distînin. Çimkî canê wan nerehet e. Canê wan nerehet. Ciyê ku lê radikevin yan jî rûdinê piranê çimkî heyata wan Wisa bi raketinê ez vêm derbas dibe. Hem divêjî ber xwe dikevin, naxwazin pir zû bi zû ne wisa jiyana wan ya civakî belkî radiweste yanî nikarin zû bi zû derkevin yan jî dixwazin îstirahet bikin çimkî canê wan dêşe. Canê wan dêşe. Ji xwe canê wan dêşe û dereke anê û her wekî din. Wextê ku birînê wan zêde hebin canê wan hişk dibe. Nikarin bimeşin qerdehke av vexwin. Gere ciyê wan nerm be, ciyê wan xweş be, pansûmanê wan zaf çêbin. Gava ku pansûmanê wan çê nebin, goştê wan bi doşega wan dizeliqe. Bi canê wan dizeliqe. Pirçûk bi canê meriv dikeve. Gava ku ez wan birîna vedikim diş tebeqa derê de çermê wan Giş bi destê min radibe. Ê gava ku em pansumana wan xweş bikin zamanda gereklî malzemeyê me destê me dihebe xweş vedibe, rehet vedibe, em wan dişon, em wan digerînin, dimeşînin, derdikevin ji xwe re nav hevala. Ama ku ew nêrîna wan tune be, gava ku dernek tune bû pêşiya dernegê mesela îmkan zêde tune ne zêde. Tune. Te got mesela şûştin yanî pir ne zehmet e bifikire te got ew dişibe wek şewatê. Belê. Nîşaneyê min jî weke şewatê. Yani dema ku cîkî dişewite ji xwe av jî tiştekî jî bipeke jî ha lê nekeve jî bipeke jî wisa yanî meriv pir ew dibe tesîrekî mezin li ser meriv dide. Me canê meriv dêşe. Çawa mesela temam malzemeyan stendin we wê palpiştiya wan kir we destekê da wan we ji wan re rê kir mesela Ê ku nizanibin ew çawa mesela lê miqate mesela şûştin çawa dikin ne wisa Elîf yan pir tiştekî zehmet e. Ew ê ku li me temaşe temaşe jî dikin anha ev ev bersiv ji wan pir ferz e. Şûştin normalde birîne naşewitîne. Çawa naşewitîne? Ava tenê dişewitîne. Em ava şûştina wan xweya hişk xweya gir û sirka sêva. Em tevlî ava wan dikin. Gava ku tevlî wan birîna dikevin nav wê avê, laşê wan nerm dibe, rehet dikin, xura wî dere, şewata wî dere ve ew birînê wan zû rehet dibin. Ama bi ava tenê tu vê ez ê bişom, qiyamet tê xwarê. Nikarin bêşon, nikarin têkevin nav avê. Birînê me jî neyê şûştin. zaf giran dibin. Yanî dibînî her tiştî re rê û rêbazek. Yanî bi tena serê xwe em nikarin bêjin binê avek em meriv divê xwer û av çi ye yanî ew çi zirarê bide. Lê belê bi awayekî din bi şêwazek din tev bigerê tê çawa xetayê mezin bikî. Belê. Êşa can ji xwe êşa wê serî û ne kêm e yan jî serê wê tu ser da ser derd û kila pişkî êşekaneka Newsa. Aynen wisa. Baş e xwişka min em vêga ca li ser tedawiyê me behs kiribû bînerê me Profesor Doktor Birêz İlyas Yoldaş niha îca wek bi awayekî baştir yan çawa em ê tedawiyê bibînin tedawiya vê yekê çawa tê kirin em ê behsa vê yekê bikin. Birêz Yoldaş niha mamosteyê min me behs kir niha bi xanima Şenay Çalışır ew jî raste rast wisa rû bi rû maye bi tevî kurê xwe re vê micadeleyê daye bi vê nexweşînê re. Behs kir me mesela digot şûştina wan û her wekî din di jiyana rojane de û çawa tev bigerin. Evana hatine serê wan ji ber ku wisa behs dikin lê belê win bi berfirehî ka bêjin ji me re tedawiya vê nexweşînê çawa ye yanî pêşê meriv bizanibe û paşê Rêyek çawa meriv bi awayekî çawa tev bigere kerem ke. Mamoste niha problemekî heye wek teknîkê problemeka me heye em ê qasekî din keliyek din qederekî din em ê dîsa berê xwe bidin mamoste xwe em ê Behsa tedawiyê bikin. Car bi caran çi malzemeyê me jî nexweş dikevin. Girêdanê me jî pêk nayê. Mamoste lê biyê be em ê werin. Baş e tedawî çimkî pir muhîm e. Gelo em ê ça bikin? Çimkî em ê berê xwe bidin nexweşxaneyan jî te got kêmasiyek heye. Çimkî raste rast hatiye serê we. Em ê ji van deradan bilêv bikin, bînin zimên, em ê bidin seekirin ku zêdetir em bibin dengê wan. Çimkî ne wisa be em ji xwe re hema ji xwe re bi xwe bi xwe ji xwe re behs bikin derbas bin herin. Lê belê çi kêmasî hebe divê em ji vê derê jî bidin seekirin. Baş e me behsa wek şewatê û şûştinê û wek divê çawa meriv tevgere me kir. Wekî din mesela temam di jiyana rojane de dibêjim. Şûştin me behsa wî kir, xwarin de yan jî wekî din de Te mesela behsa giyayê wan kir ya merak kir yani xwarin û vexwarinê de we çawa dikir? Yani her tiştî dikarin bixwin. Ji ber ku ê ku kesî vê nexweşiyê nizane. Ka ku em qe nizanbin em behs bikin. Xwarin û vexwarin wextê ku birîn di devê wan de hebe, di qirka wan de hebe zor e. Sadece tiştê rohn bi avî wek şorbê, wek ava ser şîvê. Ew jî ku birîn tine bikarin dakin. Ku birîn hebe nice nikarin wê jî dakin. Piriyê nexweşê me anha emrê wan di ser bîstî jî re ye sadece mema dixwin. Nikarin dakin. Li ser vê jî ew ê ku qirkê wan emeliyat dikin em dibêjin dîlatasyon jê re dibêjin teknîkî. Doktorê me anha çû Kütahya ez silavê xwe ji wî jê dişînim doktor doçent doktor Îbrahîm Uygun. Dibê nexweşiyê te emrî wî çi be ji min ferz nike. Çocuk cerrahisi normalde. Bişînî cem me ez her tiştî hal dikim. Ji kîja welatî ez nexweş bişînim cem Îbrahîm Xoca dên di rê rojekê de. Emeliyata wî dike, qirka wan vedike, koftê jî pê dide xwarin, hîna dişîne. Xwarin ji wan pir ferz e. Gava xwarina xwe zehf bixwin gelişma wan jî zehf e, birînê wan jî kêm dibin. Qewet tê canê wan. Bigire, nasa qewet dikeve canê wan, qas birîn jî dikewin. Çiqa qewet zarokê me qeweta wan hebe birînê wan kêm dibin. Potasyum di vücudê wan tune çunkî weka dibêjin îmûmî yetersilî bi wan re heye. Derin nexweşxana dibêj kî birînê wan dinêrin dibê ev nexweş zaten nexweşîna wî belû ye ew ê bimire. Li vir tişkî ku em bikin tune li nexweşxanê em razên ew ê mîqrob qapmiş bike bivin malê. Halbikî ne ew e. Ne ew e. Ew nexweş ji birînê laşî pêvtir wekî nexweşî li canê wî tune ne. Berevajî vê yekê ji xwe nexweşxaneyan dibêjin ji bo ku enfeksiyon negirin ne wisa? Belê. Ji bo ku talûkeya ji bo ku rê li ber vê talûkeyê bigirin dibêjin bira li malê nemînin nexweş bira werin xestê. Gotin were. Ama nexweşê ku mesela anha li Diyarbekir İlyas Xoca Xwedê ji te wî razî be ana nexweşê min ji Entabê hatiye İlyas Xoca yatırmış kiriye. Çima em yatırmış dikin o zaman? Demek ki dibe em derin birînî wî derman dikin. Doktorê me jî Delal jî nexweşîna wî wekî dinê derman dikin. Ê ew nexweşa wê baş bibe her mala xwe. Ê gava ku tenê em li ser birînê wan bisekinin, li nexweşînê wan dinê ne em nenêrin, ew nexweş zaten ê heyata xwe ji dest bide. Wisa be yanî me baş nedaye se'kirin. Yanî me nedaye bihîstin vê nexweşînê. Bihîstina wê tune ye li Çawa dinyê. mesela doktor kî hekîm kî li wê derê dibêje e ez dikarim vê tedawî bikim. Ê dine divê na wisa yanî tiştekî wek dîsîplînekî ji ber vî awayî yanî pir nayê berbelavkirin. Kêmasî heye. Zêde kêmasî heye. Ana tedaviya birînê me zaten em dibên tune ye. Tamam eyvallah. Ama ew nexweşî wextê ku nexweşîkî dilê li canê wî hebû ew jî weka min û weka te weka yekî din Heqê wî jî heye ku tedawî bibe li nexweşxane. Li Diyarbekir xeyrtir îro li temamê Tirkiyê ez dixwazim ki li ser nexweşxana her nexweşxanak mezin epidermolizîs bi loza polîklînîyî bira hebe. Vêga polîklînîk tune ye ne wisa? Na. Na. Sadece li Diyarbekir nexweşê me ana her kes zane ki bê randewu narin nexweşxane nikar narin. Gere pêşî randewu ya te hebe. Li Diyarbekir li Üniversita me Dîclê ji ber İlyas Xoca û ji ber Sabahattin Xoca ew siqintiya wan ê randewuyê tune ye. Nexweşê me ji ku were em dibên herin silavê me li xocê me kin ew yardimcî dibe ya tiş be ya tiş dikin îlaç be îlaç dikin tehlîlê wan digirin her turlê îlgiya xwe rastî wan zaroka didin. Ev ji me re pir ferz e. Baş e. Yanî esas branşê wan tiştekî neka ye lê belê ji bo ku palpiştiya wan bikin alîkariyê bigihînin wan wek bi hisûsî demek wisa ez wisa fehm dikim. Erê erê erê. Wan mesela mamosteyê me dixtorê zarokan e. Erê erê. Qaskî berê ku me têkiliyê em hewl didin em ê bidin dîsa bikin têkiliyê İlyas Yoldaş mamosteyê me. Yanî ew dixtorê zarokan e. Belê. Dixtorê ku mesela tu behs dikî ê dinê jî. Te wek mînak da. Ew jî zarokê nû Xwedê dide. Aha. Ew jî. Yanî yanî divê hewceyê wisa be tam bi husûsî wek ciyek, mekanek û wek beşek, branşek ji bo vê yekê bê veqetandin. Tune, tune, çi ki tune. Branşayê tune yani. Na. Erê. Normalde. İşte perperoka, nexweşiya perperoka tune. Tije çünkü nexweşî Tune. Bine neçar dihêle meriva çünkü yani ev mesele ji meriva wisa neçariyek mezin e. Neçariya wê li her hemû ciyê heye. Yani ne tenê li Tirkiye li Ewropa jî heye. Ama gava ku meriv bixwaze vanêk destê wan bûne gulok. Min sala pêşî destê 76 heb nexweşê xwe da vekirin. Li xestexana özel. Çawa kirin? Me emeliyatê destê wan vekir. Ha ha, venabe bi xwe bi xwe ne wisa? Na, venabe bi emeliyatê plastik cerahî vedike, têl dixivan tiliyê wan. 40 rojî ew desta bi vî hawî dermanê wan pansumana wan em dikin. Ew ê ku dûrî werin em li Diyarbekir li dernega xwe wan digirin, mêvan da mêvanê me dimînin. Em pansumana wan dikin, ew destê wan rehet dibe. Ha nikarin xweş bişixulînin ama kare kevçiyê xwe bi devê xwe, kare cila xwe li xwe ke. Em gelek doktorê me yê dewletê mesela dibêjin aîleyek me yê feqîr in nikarin çêkin, mesrefê wê zaf giran e. Dibê kî çima hûn dewletê nakin? Doktorê dewletê ji min re dibêje kê ê zaten ev nexweşa wê bimire. Çi gerek miş dike vekî dîsa wê bê girtin. Gerek nake ama wê werin ji me bipirsin tenê saet kî hew saet kî ew destê ku ew 20 sal girtiye saet kî tenê ew nexweş raje kevçî ji me re berberê temamê malê dinyayê ye. Ew hesret di dilê wê zarokê namîne. Ew ji me re zêde ferz e. Gelekê însana dibe ki mesrefgiran e wê emeliyatê nekin. Tenê melhemê wan bikerin. Toplum dibêje ki ev kişi, ev şexs nexweş e, tamam nexweş e nexweş e bira bimire. Bira heqê wî tune be, bira nekeve îş, bira der neyê derve, bira neyê nav însana însan pê aciz nebin. Eslinde nexweşî di serê gelekê însanê me de ye. Rast. Ê van zaroka canê wan de ye ama ê gelekê van însanê ku toplumê de van xeberdanê ewha nexweş dikin, nexweşîna wan di mêjiya wan de ye, di serê wan de ye. Merev nexweşkî wiha bi kêm ew nexweşî tenê nabe. Dibe ku di laşê wan di kêmanîk wan jî heye. Gerek em ji wan bibin dest, bibin nig, bibin çav, bibin mêjî, bibin gavkê Ew jî ji heyatê hez bikin. A ez jî dêmekî bireyîkî me di vê malê de wa kevçiyê min jî tê ser sifrê, wa livîna min jî tê kirin, ez jî di nav vê malê de merivik têm hesabê. Wextê ku em wan bivêjin tu nexweş î, tu ji oda xwe derneyê, tu neyê nav îsana, tu neyê ba mêvana, bi me re dernekev gezmaxê, nekeve parq û kolana, wê çaxê sax in, Nîv kuştî ne. Saxê mirî ne. Saxê mirî ne. Em wextê ku em weke xwe li wan binêrin ferqa min û wan tune ye. Vay weke gava dinê min got kurê min vay emrê 24 salî ye me wî zewicandiye, mekteb xelas kir, unîversîte mezûnî ye. Ez li gelek ciya ez dibêjim ki ji xwe re têkev îş, bira îşkê wî dewamlî hebe ku en azinda roja ku di laşê wî di kêmanî ku hebe jî ew ê meaşê wî hebe. Li ser wê jî nasekine got ana ez dixwazim ez ticaretiyê jî bikim. Min got bike kurê. Madem tu hez dikî bikî bike. Gerek em pêşiya wan negirin. Ê wextê ku min vê na kurem tu birîndarî zaten tu nikarî bikî. Carek du du sisê ew ê kurê min jî dilê xwe ji min bikire. Ew ê qepaxê daxe perdê dadixe ser çavê xwe. Nema çavê wî keskî jî dibîne. Naxwaze li dinyayê yaşamê jî be. Belkî psîkolojiya wî jî ez xerab bikim. Vana pir ferz in. Li ser dayika, li ser bava, li ser nexweşa evane gelek dayikê me wextê dergûşa wan çêdibe dibe ev ne zaroka min ez qebûl nakim çima nexweş e. Hêdî hêdî em pêr xeber didin, em dikenin, em henek dikin, em dibêjin binê me jî van rojê tengayîtî. A şiyar dibe Abla îkî hûn hene dibê ku hûn tune bûna min ê çawa bikirana. Neyse. Heşt meha li ji Stenbol Profesor Doktor Ayten Zara ez ji vir ji silavê xwe ji wê jêr dişînim pir psîkolog delal e. Ji Stenbol du heb psîkologên xwe dişandin Diyarbekir heftê carik. Estağfurullah 15 roya carik me temamê dayikê xwe yê Diyarbekir dikirin yek. Ew ê dayikê me ku qet li ser nexweşiyê nedixwestin xeber bidin sê seyans bi şûn de dadiketin xeber didan nexweşiyên wan ji mer digo dikenîn deha xwarin bi mer dixwarin çiqa tişkê xweş. Meriv çiqa qebûl bike, meriv çiqa bîne ziman, meriv çiqa bi viya re yanî jiyana xwe berdewam bike ew qas meriv Meriv qewetlî dibe, meriv dilfereh dibe. Îro ji min çêtir in. Mesela hevala min ew jî diya nexweşkê ye, Qedriye ew delala min e, hevala min e, rêbera min e. Gava ku Xwedê qîza wê dayê, qîzka wê heşt salî ye, umûda xwe birî bû. Ji xwe xestexanê raşt wê gotibû madem ê bimire bira li malê bimire. Îro ji min re dibê çawiş. Dibê çawiş ben senin asistanın olacağım. Qîza nexweş kî en ya giran, nexweşiya en ya giran îro ya bera ye. Li ser berayî canê wê ew yek dibîn dibê de abla berayî sivik e. Na. Turê wê nexweşiyê ew ê ku em zanin distrofik junctional simplex. Junctional orta şiddet, distrofik en ya zor e, simpleksê en ya xefîf e. Kurê min distrofik e. Wa serda îca. Kurê min distrofik e. Berayî distrofik e. Ema dimeşin, digerin, her hereketê wan wek ê min e. Baş e. Weke te qonax bi qonax bilêv kiriya. Em îca werin behsa wê meseleyê jî bikin. A giran, a kêm giran me behsa vê yekê jî bikin. Lê belê ez dixwazim stranekê ji bira ji hemû nexweşan re were. Çi ê li mala xwe bin, ê li xesta bin, nexweşxaneya bin, bira biçikî dilê wan geş be. Yanî ji ber êşa meriv dinale, ne wisa carna dibe zare zara me, meriv tengezariya dikişîne, ê ku vê nexweşînan re wisa nexweşînin hem vî awayî hem jî her wekî din rû bi rû ne. Vêga wek tedaviyê jî dibînin. Em dibêjin stran bira ji bo we teva were bibe derman. Înşallah hêviya me ew. Înşallah. Kerem. Em bêjin aydî berê. Dibe? Dibe. Piçkî wela nexweşê me. Dilê wan dîsa giran be. Stranê me hemû giran. Ne baş e. Kevrê giran lîtir davêje. Em îroj xwe re giran. Baş. Dixwazin komikê jî dikarin bixwînin. Wela her du jî xweş in. Qumrik, qumrikê daha wisa ne wisa vêga. Me got ji nexweşan re wela ew bêjin ay dîl berê ha ha. Dest ara were. Çawa dixwazî? Bira qumrikê be. Tamam. Ez ji kêfa dilê xwe ye. Qumrukê wez romî me belê delalê wez romî me Qumrukê wez romî me belê delalê wez romî me Qumsor û efendî me belê Qumsor û efendî me Xulam çavên reş belek eşqa keçka gundî me Xulam çavên reş belek eşqa keçka gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te xebika min nayê De yar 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 de yar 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 De yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê. Qumrukê ser bi zêre belê delalê ser bi zêre Qumruka ser zinara belê delala ser zinara Kulîka nava dara belê kulîka nava dara Xulam çavên reş felek ketiye destê neyara Xulam çavên reş felek ketiye destê neyara De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar Bê te xebika min nayê De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê. Wala bê dengê te sebra me jî naya. Car bi caran ez direvim ma dibêjim hadi enê stranekî nesa. Wey deham wey deham heta ez navê te di bîra xwe de bihêlim. Her carê wisa ez kopye dişkişînim ez dibêjim a çi bû? Mezinê mezina deham. Tu sax bî deam ya hûn her hebin her hebin. Tabii kulîlkê nav dara kulîlkên me ên nav dara jî binêrên me ye temaşegerên min in. Welleh ne wisa. Ev piçkî peznê wan. jî bidim ne salê bira neçe. Xwişka min a Senayê. Wê em vê derê li mala dawiya hefteyê sohbeta me dîsa berdewam e. Em li ser nexweşîna ku em dîsa dubare bikin belkî hûn bêjin nexweşîna perperokan gelo çawa ye yanî çima perperok tê gotin ji ber ku wisa çermê rûyê meriv wisa wek Perperokan qaçil davêje wek adeta di şiklî wî de ji ber vê yekê ev nav hatiye lê dayîn. Wisa aîleyên malbatên ku bi vê yekê re micadeleyê din ji bo wan giran e meseleyekî, mijarekî, nexweşînekî ji ber vê yekê eceba meriv divê çawa çareser bike, çawa tedawiyê bibîne. Em li ser vê meseleyê radiwestê tevî mêvana xwe Şenay Çalışir re ew jî ku bi xisûsî dernekê jî li ser vê yekê ava kiriye komeleyekê. Baş e me behsa wan asta qonaxa kir ya tabî wan têgehên zêdetir dizanî ên meslekî wisa te bi vêke behs kir. Wan qonaxa ê giran yan ên piçkî sivik. Kam em behsa wana bikin. Mesela em ê çawa bizanibin kîjan giran e, kîjan sivik e, kîjan çawa xwe dide nîşan dayîn? Giranî bi sê şikla ye. Ew ê em dibêjin dîstrofîk. Dîstrofîk destê wan tên girtin, meşa wan kêm dibe, çavê wan tê, devê wan tê, hemûyê ciyê wan tê. Yanî laşê wan jî weka naylonê çêdibe. Ti destê xwe bavêjî te hemû kişî radikî. Çeşîtkî dîstrofîk jî tu baxima wî zaf bikî Baxmiya rastî ji her çeşîda wê re eynî ye. Ew jî normal e. Jacksonal normalde orta şîdet dibêjin jê re ama ne were ye. Çawa ye? Li ser zanebûna xwe ez vê dibêjim tabî ne hedê min li ser lîteraturê ez bibêjim. Li ser zanebûna xwe Jacksonal di ser nenûkê wan dertê. Di organê wan dertê en zêde şeş heft meh emrê wan em dibînin li qeysê ku ez di nav de me tên ba me derin van zarokek nû çê dibin di taqîba min de di nêrîna min de ez wer dibînim vayî bû heft heşt zarokê me bi wî hawî jiyana xwe ji dest didin en zêde şeş meh heft meh li dinyê dimînin. Ew qas kir. Rehmet Mesela te got neynok yani ser neynoke çawa dîsa dîsa wî şiklê ku ser rûya meriv dibîne ya ser neynoke ji wisa peyda dibe. Yani çawa? Eynin ev neynokê wan giş dikevin birînê wan di vir de çi di çi dermanî tê bide tê bide ziwan nabe hişk nabe ew birîn xweş nabe. Neynok bi xwe bi xwe davêje? Xwe bi xwe bi xwe davêje xwe neynokê wan ê hemû tine ne. Ê kurê min jî tine ne. Ha. Heta na qet derneket çi nebû. Ne di zaroka Derketiye za- ket. derdikeve dikeve derdikeve dikeve sê car çar car der nima derdikeve. Aha, Ji ber ku pir zayîf û sa qet dibe. Ha. Kêmasî zêde Kêmasî. heye. Îmûn tineye epidermis em dibêjin. Nabeyna çermê me û xwîna wan de ê me jelik heye. Ê wan ew tine ye. Ji ber ku ew tine ye ev çerm û goşt hevdin nagire. Av e destê xwe pê dixî wa dileqe. Li ser derû tê. Simplex Simplex en ya xefîf e. Ya a. En ya xefîf e ku sola teng nexin nigê wan nekev xwarê. Li cîkî asê nebe birîn lê çê nabe. Mesela bikeve yani bibene be zarokin belkî netevitîne nasekinin ciyê xwe de meriv nikare wan kontrol bike. Birîn çê dibe. Wa birîn çê dibe ji nişkeve yanî Zaroka mesela bê bikeve. hevd wisa enîşka xwe li Lê cihê keve birîn çê dibe. Wa. Tu zaf hes bikî tu destê xwe bavêjî rûyê wê birîn çê dibe. Zor e ew. Yani wisa Vay bû izole. 24 sal emrê kurê min 20 dikeve sala 24 a Temmuzê de. Min ji qeysê ji dilê min hatiye ez Jê hez nekiriye. wî nexistiye ber sînga xwe min jê hez nekiriye. Hesret dimîne. Ew hesret dilê min de ye. Dilê te de maye biyê kul. Ay pir zehmet e bifikre dayik yanî mesela ne sebiyê meriv be ji meriv dibîne meriv dixwaze wisa bi hişk wisa meriv wan gez ke wisa paç ke hembêz bike yanî bide ber tengala xwe lê tu wek dayik ev tiştekî çiqas zehmet e ya te wisa ji dil û can te nekir ne wisa yanî. Ew tiştekî ez dibêm di rê dinyê de En tiştê zor dayik neh meh di zikê wê dimîne, Xwedê tê rehmê bebeka wê çêdibe. Ema bebeka wê nayê balê, dergûşa wê nayê balê, dergûşa xwe nabîne. Gava tê balê jî nikare rajê, nikare maç ke, nikare bêhn ke. Ji wê zortir tune ye. Pir pir zor e, pir zor. Em dayikê. Dil merûsa û bijdîne û bêhna. Tine. Tine. Em dayikê vay vê nexweşiyê ku zarokê me pê heye her dayik derdikeve sûkê dibê ez ji zaroka xwe re cilek xweş bikerim ya solek xweş bikerim ya goreyekê xweş bikerim ew hesret dilê me de heya mezel e. Em jî dibêjin eceba ew melhem kîja melhem ê li birîna wan xweş were. Eceba kîja sargiyê em li ser birîna wan bipêçin bilûfînin ew ê canê wan hindik bêşe. Hûn serê difikirin yanî dibêjin yanî em çawa bikin bi awayekî çawa. Pir zêde em li ser vê difikirin. Rast e. Hin mesaj tên ez vêka nikarim vê derê vekim. Îro çi bû? Nezera me ye çi ye Henîfe? Çekera me Ataman. Welê li vê derê tabî ji ber çi dibêjim girêdana me jî ew ê pêk nê Profesor Doktor Birêz İlyas Yoldaş re. Em ê înşallah hefteka din em ê li ser vê meseleyê rawestin. Girêdana me pêk nebû. Em ê paşê dîsa înşallah bernameyek din de em ê girêdanê pêk bînin. Hin mesaj tên ez vêka nikarim vekim paşê ez ê lê binêrim ji bîr nakim. Nimreyê me car bi caran ji xwe tên ser ekranê bi riya vê nimreyê hûn dikarin xwe bigihînin me bi riya WhatsAppê hûn dikarin ji me re bişînin. Çi pirsên sualên we hebin hem ser vê mijarê hem jî bi gelemperê hûn dikarin bişînin. Baş e baş e wan qonaxa ji yek bi yek me got a dawî de jî te got mesela solê şekalê miqate bin bira nekevin wekî din te gotibû çi em dîsa hişyar bikin hişyar dên te muhîm in. Her sê işte me ketina wan solê teng hişk lê gere rehet bin. Gere rehet bin gerekî Wek em bibêjin zaroka normal psixilêt gerek najo. Li ser tiştê were em dîqat bikin ew birîn li wan dernayê. Çiqa mezin jî bibin ew derketin jî kêm dibe. Bi ketinê jî nema çêdibe hew li nigê wan dertê li destê wan ku îşkî zor bikin derdikeve ew qas. Vana lê miqate ji xwe pirî caran jî meriv wisa miqate ye meriv dibêje aha bira nekeve. Ha wisa çavê meriv li ser wan e. Wisa zû. Tu çiqa lê miqate dibî ew mutleqa dikeve. Lê miqate nebî baş e. Wala wisa jî dibêjin. Erê. Elîf tu wisa bi dayikeka çawa bûyî? Ez wisa bûm. Min nedît bira bikeve erdê. Yanî ser dikevim. Zaf dikevim. Ne wisa. Ya saw dikeve ser dilê dayika ez zanim çimkî dibêjin behsa tişta dibêjin. Bû yanî liveke. Çavê te ye yanî. Nizaniyam. Hey vallahi. Bir hara were yeke. Pir zor e. Anha ez nizanim mesela van zaroka hinga ez dişom ya. Van zarokên ser vê nexweşîna me ku Xwedê wan nû dide tênce me ez şûştina wan dikim pêşî. Zarokê normal ez nema zanim bişom. Va. Ez nizanim rajim wan. Çimkî ez elimî me van zaroka ez bi tirs radêjim wan ez zanim ez ê wan çawa bişom. Ew ê ku li ba min li min dinêre Dibê abla em zarokê normal nikarin wiha bişon tu vanê nexweş çawa wiha dişoy. Çunkî ez ew sîm wan ev vay bû 24 sal. Emrike yani ne hindike ama zarokê normal ku ez dişom ez nizanim ez ez ê çawa wan bişom. Wala Mij bîra kiriye. Tirse. Nizanim nizanim mij bîra kiriye. Wala mij bîr kiriye çû hete. Mêjî de tev çûn. Tev de ay ne tişkê kolay ye. Rast e. Vêka mesela meriv li anatomiyê ji xwe mêze dike, şûştin ji hesasiyetek dixwaze, îca ser de vê nexweşîn. Erê. Îca vê nexweşînê. Îca mesela çaxa ê ku mesela nizanin vana meriv ji wan re mesela wek îskelet dibêjin ya yan jî wek peykerekî meriv ava bike wek anatomiyê nîşan bide meriv awa bişon awa mesela bê keys ew ê bikeve wisa nekin yan jî laş û canê wê wisa bêşe. Mesela bi wî awayî jî meriv dikare perwerde bike. Tabii. Dê û bavan tiştek wisa jî eceba. Ez li ser sayfa me heye mesela li ser Instagramê. Di wir de ez şûştina wan ku ez çawa ewil dişom ez li ser wir paylaşmış dibim. Ez grûbê me hene, grûbê dayika hene. Em tavên wir, em fêmê tiştê ku em zanin ê ku em zanin baş e. Ê her kes kar bike. Her dayik nikare wan birîna gelek dayikê me nikarin destê xwe bidin wan. Nikarin. Dilê wan nagire. Yani ev dibin ça bêjim dilê wan nagire. Pir yê îsana ez tişkî li vê dirêvêj belkî ez dilê we jî bêşînim heqê xwe helal bikin ji pêşî de ez wer bêjim. Xweş helal. Zarokek me 8 salî bû ji Entavê hat. Dîsa Delalê Xocayê me yê Delal Îlyas Xocawî li Diyarbekir razandibû, rehmet kir. Qîzik 8 salî bû. Dê û bavê wê jî belengaz bûn, bir de nexweşkî wan ê din ê jî li malê hebû. Min got law ez vay li vir im, ez ê lê xwedî derkevim hûn harin. Min çû li morxê gava min niha şêwê şuşt. Kezeba min têşe. Min û xoce tev dişuşt. En son bêhemd hêstirên bariyan Got ya Rabbî tu li min negirî ema ez jî dayê min didî ez jî dayê kim law. Wele kezeba min jî têşîne ema ji ber ku em dibêjin ê dora me bira neêşin bira qewet bê wan bira hinkî ji wan re bibe destek em hêstirê xwe dadikin zikê xwe. Ema kezeba min ji ya wan bêtir têşe aslında ez wextê radeyê ji min dixim hemêza xwe dilê min dilerize. Tehemul nake dilê meriv. Dilê min dilerize. Ema li qarşî diya wan li qarşa bavê wan Weke zarokek normal ez radihêjim dixim himêza xwe, ez bi qewet disekinim, mûrizê xwe dadixim, halbikî ew dilê min eyne weke pirokê weke pelê payîza dilerize, ez jî têşim, heta zarokê min, zilamê min bi mir diğeydin nexweşiya min ez heftayê pêşî li nexweşxaneyê razandî bûm. Dibê hinkî kêm bike, zêde zêde tu xwe têşînî, ez dibêjim wela heya emrê min hebe. Heya qewet di canê min de hebe, li ser van nexweşa ez ê bisekinim. Serûm di piyê min de be, ez ê tevlî serûma xwe rim pansumana wan bikim, ez ê dîsa werim nav ciyê xwe bikim. Xwedê wê quwetê qet kêm neke. Çunkî zêde zêde em tengasiya dibînin, li ser wê ez dixwazim dîsa bibêjim, bira dubare bibe, bira her kes zanibe, li temamê nexweşxana gerek li ser vê nexweşiyê doxtorê gönüllî hebin. Doktorê me ku ji dil de weke Îlyas Xoca, weke Sebahattin Xoca, weke Welat Xoca, weke Îbrahîm Xoca, weke Qadîr Xoca vana ji dil de dibêjin kî zaten dernega me jî de fexrî û yene. Dixwazin dibê em dixwazin ku fêda me li van zaroka zaten halê wan belû ye. Qene em fêdekî li wan bikin kî Xwedê me bi xêra wan efû bike. Amîn. Wisa yanî hejmara wan ji bira zêde ve vika te got mesela li Ewropayê wan de jî mesela dewletên yan jî hin welatên din jî vê yekê tu divêjî vê kêmasiyê heye. Heye. Yanî tiştek bi rastî jî problemek di vî de heye. Li welatê Ewropa. Ji bo tedawiyê. Malzemê ku ji bo pansumana wan ji bo baxima wan zehf didin wan. Li Tirkiyê mesela ê me ez wê jî ji te bibêjim malzemekî özel heye. Em jêr dibêjin lîteraturê de jêr dibêjin yara örtüsü. Biha ye. Li ser nexweşxana ewan li ser îhalê tê stendin didin nexweşa. Ev de sağlık dide nexweşê me. Çima ew biha ye yanî bi hisûsî? Ew özel çêdibe li Ewropa çêdibe li ser dewleta me tune dûr tên. Ji ber wê yek. Bir de baş e. Çawa baş e? Gava ku em wê didin ser birîna Bi birî nav nazelqe, konfera nexweşiyê me rehet dibe. Dermanê wan, pansumana wan bi rehetî çêdibe, bê girî çêdibe, bê xwîn çêdibe. Ev pênc sal li Diyarbekir me ew malzeme nestendiye. Çima nestendiye? Nexweş dibêj kî ew ê sor ji mir nabe. Ê zer ji mir dibe. Yönetim jî dibêje kî ew ê sor arzan e em ê sor bikerin. Ez wênê naxwazim. Ez dixwazim kî ji kîja nexweşiyê re ji kîja malzeme baş e bira ew bê nivîsandin bira karibin ji xwe re her cî bistînin. Bira ne li ser îhalê be bira weke îlaca ji eczanê herin bistînin. Îro nexweşiyê min giş mexdûr in nikarin tune ye. Ez bivêjim ez ê bi dernekole re jêr bikerim. Hebkî tenê bi li ser 300 400 kağıt tê hesabê. Ê ez ji nexweşkî tenê riyekî tenê bistînim nabe. En az 20 heb jêr lazim e. Ê ka zaten qewet tune ye. Em ê çawa bikin? Bir de li ser van raporê wan normalde Em ê ser rapora jî bisekin. Heh. Aha. Îca hişo aqlê me ser ay dîlberê ye. Ay dîlberê. Erê walla la. Neyse qaskî berê. Neyse xişka. Deka ev cam pişkî ay dîlberê bêjin. Îca me derbasê hem rapora bibin hem jî û her wekî din ji hêla derûniyê ve em ê behsa vê yekê bikin. Ay dîlberê neyse belkî we tiştek neka digo. Axwe ma. Eş û derdê vê dinyayê. Dê min bişkînî. Eş û derdê vê dinyayê xilas nabin. Ca ez ê tirka we bidim ha. Ê serê ser de program dest pê kir nekir wele got ez çim yara Elîf got. Erê wela mil dêjin. Dêjin pişkî. Çawa dixwazî ya xwe ma yan Aydilberê? Tu Aydilberê dixwazî? Xwedê we deheba daye ber min her du jî giran. Bira ewa kîjan kêfa dilê xwe ne. Kîjanî bixwazin. Hûn mêvan in heyran. Gelek spas. Spas xweş. Aydilberê tamam. Li baxê min bû zivistan Ay dilberê dem gulistan Li baxê min bû zivistan Ay dilberê Dem gulistan Ay dilberê Dem gulistan Çilmesi gul Bağ û bostan Veran ezim Malê xerab Ay dilberê qey menane Feqiyê teyran êdî kale Nexweşekî pir bê hale Ay dilberê qey menane Feqiyê teyran êdî kane Nexweşekî pir bê hal e. Aha. Nexweşekî pir bê hal e. He dewamgew weka ku hebû. Erê hebû ama. Hê me xwe dibir dihanî. Ne saxşka. Em bêjin axwe em man ji Wek ha tamam. Tamam. Bi hev bigihînin xweş be. Ser çava. Sen niye durdun ki? Hı? Ah eman eşu derde ve dünyayı Çend ez kuştim, çend ez kirme ve belayê Ah û eman eş û derdê vê dünyayê Çend ez kuştim, çend ez kirme ve belayê Çi dünya ki bu cuvala Ah eman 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 Ah eman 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 Ah eman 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 Çi dünya ki bu cuvala Ah eman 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 Ah eman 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 Ah eman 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 Birîndar kirim ez pê kirim vê zeriyê Hişim dibir gava ew çû vê periyê Birîndar kirim ez pê kirim vê zeriyê Hişim dibir gava ew çû vê periyê Ne silavek ne dinêrî Ah eman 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 Ah eman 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 Ah eman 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 Ne silavek ne dinêrî Ah eman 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 Ah eman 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 Ah eman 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 Em. Keçê te hewl didî me sewda serî bikî. Xwedê pir xweş bû. Wey bawoseyî li têlên gîtarê dide ji xwe. Deham gelek sax bin. Pir xweş bû wele. Neqediya ne sewe ser ev du got me neqedan strana. Tu zanî car bi caran berox didin. Bêje Elîf te tiştek got. Wextê em dêjin strana yanî ez ser navê xwe bêjim. Zew xemgîn dibim yanî. Çaxa dibêjin ne ser? Erê. Yanî wê hestî dibêjin ya ez dijîm. Yanî wan behsa wan gotina pevdigihînin ya wan gotina çaxa stranan wek adetî şiîra helbestan dinivîsin. Bi wan hêstên wisa xweştirîn demam dibêjin evîn, eşq. Eşqa ji bo tebîatê, ji bo memleketê, ji bo beşerî em dibêjin yan jî wek îlahî firq nake. Ji bo çi be jî. Çi dibêjî? Yani ew hêstan e wisa dema ku wisa wisa tûrikekî de digihîjin hev. Oh paşê wisa bi tevî wisa melodiyan, bi tevî wisa notayan tam wisa serrast dibin. Hîn meriv ji xwe dikeve wê atmosferê. Tu divêjî, tu divêjî, tu dikevî wê atmosferê, em godar dikin em dîsa, em jî tev de. Em nekevin wê atmosferê hûn nikarin bikevin zan. Ha ha wela rast e. Yani efsûna wî jî ji wê derê tê. Îca pir nekeve wê atmosferê Elîf em ve Elîf. Bes. Elîf îca tam here biçe wele. Na na. Elîf Elîf. Tabii behsa mesela ên ku mesela te jî vêga meraq dikin dibêjin ka Elîf Vêga kijan bêjin muzîk, ji hêla muzîkê ve çi re mijûl e, çi dike, tu ji xwe mamoste yî, mamosteya muzîkê yî, gelek xwendekarê te hene, tu wan digihînî, yanî wek mamosteyekî jî. Hem ji wî awayî de hem wekî din ka. Ez Vanê de me niha, Vanê dimînim. Vanê de Kultur Merkezî em dibêjin. Kurdî çawa dibêjin nizanim. Navenda çandê, kulturê. Kultur merkezi erê. Ra dimînim, ra diçolim. Öğrencî me hene em çawa bêjim hazırlıxa zanîngehê dikin. Amade dikin yê zanîngeh. Çim daweta strana dibêjim. Ser govendî. Te ser govendî. Erê. Gerek yek waniye bibêjim em qebûl nakin. Gerek yek dawiya programê gerek yek waniye govendî bibêjim. Na sahîm bûme. Ew tenê ji bo dawetan dibêjin. Dawetgeran. Wele em ji bo dawetê temam necivîne lê belê belkî em dixwazin soxşka. Bira dilê me kî xweş bibe ma. Wele gotin dî ji wir da ji me re. Çim daweta çawa bêjim işte yê Konsera yê belediyê yê zaningeha çi hebe? Yani çi şaredarî be, çi zanko, zanînge, wisa organîzasyonekî bike. Ji bo ku hem milet gel te hem bang li wan dikî wisa bi dengê xwe, hem jî xwendekaran digihînî. Yani zanîngeh pir tiştekî bi kelecan e ne wisa yani meriv dibijêre me divê herim vê konservatuarê herim acaba kîjan zanîngeh baş e. Niha alîkariya wan dikin. Çawa bêjim mesela ez ser navê xwe bêjim mesela sivê ez diçim meytevê mamostetî dikim êvarê diçim hunermendiyê dikim diçim têm mal da jî dibim dayik. Tempoyek mezin ez ji vê derê betilî melî ev çi bû gitî Xwedê quwetê bide. Amîn. Çawa çi dikî ji bo vê awayî ji bo vê enerjiyê? Xwedê Zehmet e. Mesaî naqede xilas nabe çi Na xilas nabe wele. Saet pênce derdikevim hemen çim xwe çawa dibêjin yanî. Heta nîvê şevê. Erê. Şevgeriya nîvê şevê. Dimînin. Erê. Wala zehmet e. Baş e. Yanî ez dibêjim tiştekî xweş e jî. Hem dibetilî hem jî kêfê jê digirî. Digirim yanî. Ez ji vî xweştir. Ez hez dikim. Hez dikim stranê bêjim, hez dikim dilê merva yani Tirkî bêjim mesela onunla gönüllere dokunmayı istiyorum, seviyorum. Yani dixwazî xwe bigihînî dila. Erê. Yani çi mesela ê mezin ê biçûk firq nake. Ferq nake. Tu dibêjî te behsa wê atmosferê kir ya. Tu dixwazî bira rast rast ew jî tevlî wê atmosferê. Erê. Ayde baş e. Wele destê min jî ji nişkeve wisa ek bû. Weka şefê orkestrayê. Erê. Ew çi bû? Wala xweş. Baş e baş e. Êra ez car bi caran Êra vana çima vena bin gidî wele nizanim îro îro problema teknîkî min da jî heye weka ku Recep nizanim. Ez dikim nakim mesaj venabin wî dayê. Ez dibêjim ez pêl dikim lê venabe vêga mesaja ez dibînim biborînin qusirê me zenekin gelê me însanên me wey cînarno wey kes û kar tev xizm û meriv tev jî em dibînin lê qet nebe ez ê sibê bixwînim soz. Soza Xwedê. Ne saxiş keşine. Ne başê behsa mesela me kir me behsa ew kê kir ev ya dehşêm de mabû. Mesela dema min lê mêze dikir dibêjin ji hêla mesela derûnî çawa eleqedar dike wek mîgrenê de wek epilepsê vanê wisa giran jî bi xwe re dibêjin tîne ev nexweşî. Tiştek wisa rast e yanî heye yanî girantir dike çawa dibêjin mesela te got ketinê de ew ket hişê min. Bira nekevin ewsa bidît yani dibe ku hin nexweşînên din jî wisa girantir bikin yan jî. Dibêjin ne ser ne ketina ku bê hem dikevin. Yani li bin guhê cîkî kevin bi rêv çû nigî wî li ber ket. Qeza yani tiştek serê. Na ew ketina bêhişî tune. Na na dibêjin mesela nexweşînên din jî bi xwe re wisa ew dike giran dike yani vêga min rêz kir. Çê dibe care nexweş heye li Adiyamanê nexweşê me heye hem nexweşîna me perprok li ser heye hem jî Down sendrom lê. Yani hene êwer jî hene ama 1% 2% en fazla. Derdê wan zaten besî wan e. Ew ê yek bes e. Hewceyê di dua nake. Weka ku em dibêjin yanî li temamê Tirkiyê ev nexweşî zehfê zêde heye. Ew ê ku bi me dihesin şiyar dibin. Weka ku dibê ey xwedî heye li ser vê nexweşiyê. Tabîrî caîz be em weka yek em bûne xwediyê wan. Xwe li deriyê me digirin. Tên kêmasiyê wan çi bin, lazimiyê wan çi bin em ji bi destega hevalê ku ji me re yardim dikin em ji wan sahîb derdikevin. Lê feqet ewan ne tema, ne bes e. Kêm e yanî her tim her tiştê me kêm e. Kêmaniyê me her tim hene. Rast e. Ege behsa rapora me kir ya mesela rapora ji bo çend roja didin yanî çiqa didin ev bes e kêm e ela em dikarin behsa vîya jî bikin behsa rapora jî bikin. En en tiştê me yê ferz anha ew e. En tiştê me yê ferz ew e bi rapor li ser nexweşxana didin wan. Em dibêjin engel durumê raporê, sağlık kurulu raporê. Li hemûyê her dewlet xestexanesiyê mezin ê zaroka ê mezin e evane tê derxistin. Lê feqet sürelî didin. Mesela li ev nexweşî ji wextê ku ji dayik dibe hetanî bimirin li ser wan e. Du sal didin, salekî didin, en zêde pênc sala didin. Ez wê naxwazim ku war bibe. Van nexweşa heta ku bi erebeyê derin nexweşxaneyê û tên malê laşê wan giş birîne, giş berbat dibe. Em dixwazin kî carekê herin heyetê, bi wê carê heta emrê wan hebe ew raporê wan bira berdewam bin ki ew nexweşî ha dil dixwaze ku tedawiya wê hebe ji bin xelasê em jî ji van derda xelasên. Ama madem kî di lîteraturê tişkî ew hatine ye heqê wanî ku heye weka kurê min du sala 2006 de min jêr girtiye heta emrî wî hebe jêr bes e. Em dixwazin van nexweşiyê me ku nû jî ne li kîja bajarî çûn sağlık kuruluyê bira ê wan jî dema dirêj bidin wan bira carek dinê nerin ji bo raporê berderiyê nexweşxana wê perîşaniyê di nav qerebalixiyê de nebînin. Ewa ya tişkî pir ferz e. Ev jî ferz e tabî yani ji bo îstirahatê, ji bo berdewamiya tedawiyê baştir bibe, ji bo konforê her awayî. Rapor tiştekî muhîm e. Mesaja jî ez vêga lê mêze dikim, axir me vekir. Borînin. Niha dayikekî lingê piyê dayikekî ji me re şandin ez ji te re vêga nîşan bidim. Divê dayika min a bi vî awayî nizam ji wir de divînê. Divê wisa ye binê piyê wê. Navê xwe neşandine. Dibêjin ji kerema xwe hûn dikarin bêjin ecaba ji niha ve spasiyê xwe bilêv kirine. Em jî spasiyê xwe bilêv dikin. Hûn sax bin Xwedê şîfa xêrê bide dayika te. Em tên destê wê. Zehmet e yanî divê binê piyê diya min ewsa divînî qaçil Nû çêbûye ev yani. E dibêje hînû hînû. Bi avê evane çêdibe, bi sabûnê çêdibe. Em dibêjin bîrov, em dibêjin mantar. Kekik yağı veyahut da biberiye yağı. Her du li nav hev jî xe dibinê çengê diya xwe bide wê xweş bibe birînê wê bira ji min re jî dua bike. Ya catrî çixa tiştekî şîfa ye her awayî de. Catrî? E catrî. Tehma zaf xweş e. Te hezkî çaya wî jî pir xweş e. Çaya wê pir faydalî. Pir feydeya wî heye rûnî wî jî awa tu dibêjî her wiha. Koronayê de jî nabîre we teva digotin êra dev ji dermana ber nama. Belê. Ereza çaya catrî. Rûnayê bawer kim koronayê de kekîk Rûnê kekîk catrî yanî. Ew bi xwe bûbû şûrek bûbû şervanek koronayê têk bir. Wala rast e catrî yanî ji vî awayî de pir bi şîfa ye rast e. Ez ê mesajê din jî vekim. Hûn telefona ser ev dû bikerin ez nikarim mesaja vekim ji kerema xwe nekerin. Gelek merheba hene roj baş hene Xwedê ji we razî be ez ê bixweynim telefon çaxaz mesaja dixweynim ser ev dû digerin digerin nikarim mesaja vekim. Ew Ew ê ku li ser birîna belkî nivîsandibin ew ku hev di navê de em dixwazin ku ew be. Înşallah destûr bidin ez ê ek bikim. Ava ji me re şandine ev çi ye? Ji Konyayê şandine. Wey wey silavê me tev ji Konyaya Şêrîn re em dişînin. Şêxo dibe ji Konyayê Şêxo wey hûn sax bin. Roj baş gotiye. Sohbeta we gelek xweş e. Em li we godar dikin. Rojeka pir xweş e. Em jî pir spasê xwe bilêv dikin. Hûn jî mêvanê me ne her wiha. Yanî mêvanê me hem li ber ekranê ne hem jî vêga Li odeya min e. Wey dîsa bi xêr hatine baş e ku li vê derê ne. Baş e mesela me behsa piya kir û ev kir ya te got ya wek bîrov e wek ew yani meriv dikare lev xe ne wisa yani edetî weka qewlê te got bîrov û ew nexweşîn weka ku dişibin hev nîşanê wê. Dişibin hev. Aha îca meriv çawa bizanibe. Yani ew derman lê tê yani problemek tune vanê ku. Li ser birînê laşa Ew ê ku ez vêya ne tenê nexweşiya me, li ser temamê birîna ev ê ku em bên alternatîf, gîha zehf etkiya wan heye. Rûnê wan, rûnê wan em dibên rûnê sar. Ew ê dermanê çoreka, ew ê cehterê û ê bîberiyê em tevlî hev dikin. Wextê ku vana li nav hev dikeve, tu di kîja birînê bidî, en zêde di sê roja de xweş dike wê birînê. Ew ê canê ku têşe, estiyê me ku têşin. Tu pê masaj bikî, ew êşa estiyê me re dere mesela. Vana pir ferz in li ser her kesî de estiyê me hemûya têşin. Şûştina bi xwê û osirkê jî ji temamê birîna re ew jî faydeli ye. Ew ji birîna gişer zêde faydeli ye. Yani vana bilgiyê pir ferz in, pir xweş in. Baş e, baş e em ji vir de dibêjin. Vêga bînerkiya me gotiye dibêje Şenay Xan pir mafdar e dibêje rapora pir wisa rojên wisa bêqîmet didin me. Rapora çaxa didin me. Rojên bêqîmet in. Ew jî wisa gazinê xwe bilêv dike ji me re. Divê pir mafdar e yanî dibêje. Û ji Mersînê ji me re şandine. Abdulhamît Ekîn e, silavê xwe dişîne, divê em weseyî dikin. Wey win sax bin, wey win sax bin bi we program hîn hîn xweştir e, baştir e. Îca kam binê rindeqê me çiqa maye? 20 deqe, teqrîben 20 deqê me maye. Stranê me jî hene. Erê. Em gazindê xwe jî car bi caran bilêv dikin kêmasiyê me çi hene. Ê nexwe îca em derbasî stranekî bin eceba me kîjanî bêjin. Kîjanî ye? Ya çiyayê. Avkê Elif av Gıcık. Normal. Hejira çiyayê. Lê lê lê. Dar hêjî girokê Xemre vînokê Dar hêjî girokê Xemre vînokê. Wey wey xweş saet xweş. Sêne nêrin dengê. Na na. Fam kir min got Elîf vallahi. Normal e normal. Hê dengê me wena wena biye. Vallahi ê ko sek min bêjin saet bû 12 hê dengê me vene. Ê wala kam çawa bikin ha ê me xurînî jî nekiriye hê hûn ji me çi dixwazin. Wey wey pir xweş bû pir xweş bû. Ez ez car bi caran guh didim berê xwe didim mesajê we peyamê we wey Ser seran her du çavan em gelek giringiyê didin. Vêka xwişka min dibêjin dê neynokê dayika min a divê di vî halî de ye bi sala ye dibêje. Ha dibêje hem piyê wê hem neynokê wê. Ez wisa nîşanî te bidim hin fotografa jî şandiye. Dibêje yanî ev çi ye nîşaneya vê nexweşînê yan Na. Çi ye? Na na ev ne ev nexweşî ne ev ane wekî din ji Elê mêze dikim weka ku mesela demîr dibêjin ya sanki kêmasiya wî dijî. Ev ane ne nexweşî ye. Xuşkam tu dibînin giyam doktora bijîşka li vê der dikim mêvan va ez jî bûm. Ya ewa ye. Ez teşhîsê didim min wala demîr kêmasiya demîr. Wey xuşkam. Tu bi çir zêde têkilî bî tu dibî hestê wî ya. Newsa rast e wele Xwedê ji wan razî be bi sayê wan em jî hinkî hînî tişta dibin. Dayika min wê Xwedê şifayê bide belkî berê te êşê dikişînî belkî ji ber lingê xwe nênokê xwe lê belê talûkeyek mezin tune yani ew nexweşîn qene nîne xwişka me ji vê derê dibêje lê min lê rênd mesela ez dikarim wisa tiştek bêjim dayikê me pişkî ji melhema hez nakin mesela viya jî wisa peznê xwe didin dibêje wele min heyata xwe de tu melhemekî bi xwe nedaye dibêje binê rast e ji xwe hûn pir xweş kin pir delal ne hewce ye walla qet ne hewce ye lê belê em ciyê wisa memleketê me pir ne wisa ew ke nêm hêm heye ya ew ya parikî tune ye em jê mehrûm in piçkî ziwa ye ji ber vê yekê canê me çermê me re piçkî hişk dibe îca ji ber wî awayî jî çawa dibe têşê yani piçkî car bi caran qet nebe êvar Dema dikeve erdê, dema ku hûn radikevin, berî beriya ku hûn rakevin, piçkî melhema wisa destê xwe bidin, piyê xwe bidin, wisa rehet bibin, wisa xewka şêrîn hûn ê bikin. Ez ji vir de vê sozê didim we. Hele car bi caran wisa biceribînin. Xwedê diyan bi xwe jî ya divê divê sebra min van melhema nayê divê ka çi ye wisa neelimîne divê. Bira bê melhem çêkin wê jî em ê bilgekî ferz bidin. Bira pelê gûza ê anha, pelê teze. Û pelê hejîra. Bira bi hev re bikelînin. Aa çi xweş pelê hejîra û ê gûza. Aa ê gûza. Aha yani. Ana ê vê mehê ê teze. Bira bikelînin û bi ava wî dest û nigê xwe bişo. Sibê wê varî bişe bira di nav de bisekinîn. Deh deqe di nav de bisekinîne hewceyê melhemê nake. Wa ew jî wala tarîfka xweş bû. Ê ku ji melhemê aciz dibin aha ji te re. Ew pir ferz e. Ê ku melhemê hez nakin ew ê ku ji rûna hez nakin bira vana bikin. Yanî herin biçin bi dara bikevin. Dayik no dayikê Ama bira gûza jê nekin gûz ji me re lazim e. Gûz bira kakil ji me re bimîne. Bira pelê ê we be newsa ay kamiya te here bî. Pelê ê hêjîra û ê gûza dibêje piçkî wisa nav hevdû da avê da bikelînin newsa. Erê erê. E piçkî sar bû ewsa destê xwe lingê xwe hûn dikarin. De de bira di navê bisekinin. E ê ku ji melhemê hez nakin ewsa alternatîfek ewsa bi vî awayî jî hûn dikarin. Newsa a ji wî xweştir. Yê rehettir. Derman her derî de heye. Meriv bixwaze dara da pelê dara da jê ye. Pelê dara gîha ji hemû dermana dermantir e. Ji hemû dermana dermantir e. Yanî ew ê ku zanibe kîja gîha ji bo çi ye, îro çol cewher e. Waz car bi caran mesajan dinêrim, dibêje ez Mustefa ji Sêrtê, dibêje du zariyê min jî eynî divê bi vê nexweşînê re. Wey amîn amîn em şîfayê dixwazin bira can, bira ciwan em şîfayê dixwazin. A bi Xwedê ez ê dîsa dubare bikim Xwedê ji we razî be hûn ser ev dû digerin wela nikarim vekim. Negerên Xwedê ji we razî. Hûn canên wey hûn pir bi qîmet in belê ez mesajan nikarim vekim. Çaxa hûn digerin ser hevdu. Baş e me got behsa dermana me kir ji ber çi mesela qewlî ku min got ya berî niha. Mesela gelek dişibin hev, mesela me got bîrov û her wekî din. Binê dayik jî gotiye eceba ew ew e. Yani piçkî wisa ne wisa laşê wê canê wisa. Ji ber vê yekê meriv bi fikar hindî. Ew tirs jî zehmet e ne wisa. Piçkî meriv tiştekî dibîne meriv dibe ah ya eceba ev nexweşîn e. Nexweşîna mezin li canê min ew hindî xwe dayê nîşan dayê. Vê psîkolojiyê jî tiştekî giran e. Yani em ji vir de ça ji wan re tiştekî wek moral bêjin. Aslında Canan Xanım li ser vênê ez dixwazim ez tişkî jî vekim. Normalde di lîteraturê de nexweşînîk dinê heye. Jêr dibêjin lupus ama di lîteraturê de jêr dibêjin kelebek hastalığı. Em war bibêjin ki her kes pê bike. Ew ne ji nexweşiya me ye. Ew sonradan ji kezeba reş tavêje, ramatolojî lê mize dike zaten. Ew ne bibirînin sadece laşê wan de şiklê pirpiroka çêdibe. Loma jêr wer dibêjin bira tevlî hev nekin. Gelek hev li min digerin dibêjin kî îşte em çûne xestexanê ji me re gotiye hûn bi vê nexweşiyê ne. Na. Ew nexweşiya me ne ji hev e. Epidermolizis bullosa ayrı ye, lupus ayrı ye. Epidermolizis bullosa ji zikmakî çêdibe, lupus paşê çêdibe. Ewanin ne weka hev in, birîn benzemîşê hev dibin, weka hev çêdibin. Birînê me bi av in, şilekî ne, weka birînê şewatê ne. Ama birînê ku ji xwe serî çêdibin ne wek ê me ne. Hinek birîn zû rehet dibin, hinek birîn dereng rehet dibin. Mesela li ser van emeliyatêk me kirin li ser desta em dûr baş zanin. Nexweşêk moralê wî li cî be, nexweşêk bîna wî fire be, ji xwe û ji dinyê hez bike, çiqa birîna wî giran hebe di deh roya de rehet dibe. Nexweşêk xwe ji dest dabe, got ji tişkê re nabim, ez nexweş im, îşte nema kes li min mêze dike, ew dereng rehet dibin. Ev van, van di nav van her du ferqiya de vana ew ê zanibin pir ferz e. Baş e, baş e. Yani beriya her tiştî me got ya hezkirin, moral. Her got ya dibêjin ya. Serê her tiştî hezkirin û nehezkirin. Rast e, rast e. Yani vir de dîsa xweş te dubare kir. Vêka ez gedeyekî dibînim û nav ciyê xwe daye raketiye lê serî wî de gelek pizirik derketine. Dibêje ez jî ji Mêrsînê ji miştira min digere. Destûr bidin ez ê mesajê bixwînim. Dîsa geriyan tam min ê fotoğrafê nîşanî te dane. Birev ha. A tu dibînî xwişka min. Dibêje nahêlin. Em rica dikin bigerê negerin mesajê xwe bişînin. Mesajê bişînin binêrê me bînêr temaşevan. Wey dayê telefona mesajê bişînin ji kerema xwe tenê mesaj negerin binê ez nikarim Şenay Xan re nîşan bidim. A tu dibînî wan pizrika. Bi Xwedê ji şerê me jî xweş e. Her carê hewl dide xwişka min li fotoğrafê binêre aha yek ji wê derê de digere dîsa diçe. Ê zeman xelasê belkî me tiştik ji wî nexweşiyê re bigotana ew gune dimîn di stûyê wan de. Erê wala xwişka min aha belkî dengê te çû wan. Li serê wî dinêre tev pizrik derketiye wisa. Ev ya ne nexweşiya me ye. Eva ne zêde erê gotiye belkî uyuz be ama ne uyuz e jî. Eva ne alerjî ye. Alerjî ye heya. Ji bo alerjiyê jî gerek meriv bizanibe ji çi alerjî çêdibe. Ji çi çêbû acaba? Herin xestexanê xwişka min e Nûrcan. Xwişka min e bi qîmet herin xestexanê nexweşxaneyê înşallah dermanekî ji wî sebiyê xweşik şîrîn xêr û xweşî înşallah Mezin be xwedî wî star bike. Amîn. Bi vî awayî wele pembelê ye ji miştiram keçike ez jî dibêjim wî. Xwedê wê star bike. Baş e reng jî newsa reng jî heyata me de wek nîşane ne. Yanî ji hinka re ew reng nîşan e ji hinka jê re ne nîşan e eslinde. Gelek kurek ez nas dikim ji sor, ji pembe, ji qîzika bêtir hez dikim. Newsa ew jî tiştekî ecêb e yanî tiştek ezberek ji berek wisa çêbûye nizam ji wê çaxê de hindî hatiye heta niha. Carna çîroka van renga jî dinêrim wisa pir ecêb e. Em jî li serê fikirîn xwişka min Henîfe got çekera me got cana wele rojkê em ser rengan biaxivin. Min got wele mijarekî pir xweş e. Rast e. Yanî çima reng wisa muhîm in wek nîşane ne wek sembol in wek remz in yanî çi îfade dikin aha binê bi jêk fotoğrafekî derbasî çawa çekişme çêbû. Aha eynî wisa xebera te ye biya te ye. Baş e Elîfê Xezalê. Yelê. Îca ji bo stranê erê yelê yelê. Ece piçkî dengê te ku baş bû. Ece dengê min jî nexweş ket. Me behsa nexweşîna kir kir. Dengê me behsa kir. Erê ha nesa. Wey bira hîç nexweş nekeve. Baş em ê dîsa stranekî bixwazin. Dest mala min şarka şîne La bikatiye min bibîne Dest mala min şarka şîne La bikatiye min bibîne Wî destmalê ji te re tînim, bejn û bala te bibînim. Wî destmalê ji te re tînim, bejn û bala te bibînim. Ha kurulavo de kurulavo de zû were min bibîne. Ha kurulavo de kurulavo de zû were min bibîne. Destmala min şarka zere Lavik hatiye xwe da bere Destmala min şarka zere Lavik hatiye xwe da bere De kerem ke were der keçê canê destmala tînim ji te re. De kerem ke were der keçê canê destmalê bînim ji te re. Ha kuro cano de kuro cano de zû were min bibîne. Ha kuro cano de kuro cano de zû were min bibîne. Ha kurulavo de kurulavo de zû were min bibîne. Zû werin hevdû bivînin. Ê ku ji hevdû dûr ketine ne wisa. Dilê wan ji hevdû maye. De hêdî dev ji van tişta berdin. Werin hevdû zû bibînin. Em jî li vê derê hevdû dibînin. Ên ku belkî deqeyên dawî de niha vekirine hînû me dibînin. Wey dîsa em dibêjin rojeke xweş bira we hembêz bike, bi dil û can hembêz bike. Hêdî hêdî em ê dawî bidin programa xwe, bernameya xwe. Îlamê xatira bin em ê bibêjin. Lê belê tevî wek gotinên dawî jî ez dixwazim bi kurtasî ji bo ku ez neşikînim ne mijara me ye lê belê wek ji gelê me însanekî me, camêrekî me gotiye ez heloqê min her tim diwerime. Dibêje her tim diwerime ez çiqa diçim xestê jî divên tiştek tune ye ama her hefte dibêje ev mesele heye. Ji bo ku dilî wî rehet be. Ev ne nexweşî ne nîşaneya nexweşîna perperokê. Belê evane ne aydê me ye. Em nizanin werman navê ez bibînim. Ne nîşaneya nexweşîna perperokê. Doktorê doktorkî rast Cer înşallah dermankî bide wê xweş bibe ez dikarim ji ser wê tişkî bibêjim. Neyse. Na. Tamam. E, qene bira dilê wan rehet be. Ev ne nexweşîna ku heta niha behs dikin. Na, na, na. Aha, wek lupus dibêjin yanî ji ber ku diş be Ew tamamen baliyê romatolojiyê ew ne aydê cildiyê ne aydê me ye. Baş e. Wey xwişka min. Şenay Çalışir, Ez gelek spas dikim ji bo vê hewl û xîreta te. Te gelek kêferata kişandiye, gelek zehmetiya lê belê tu wisa vêka ez te mêze dikim yanî vê quwetê, vê hêzê, vê yanî ji xwe baweriyê ev pir tiştekî muhîm e. Îşallah ez hêvî dikim ku li hemû ser dilê wisa hem dayikê me yan xwişkê me firq nake bira ser dilê wan jî ev yek her tim serdest be, ev hêz serdest be û vî şeklî bira dev Tişta bernedin yanî bira pê bigirin. Kî bibêje çi jî bira dev ji riya xwe bernedin û çi nexweş be çi nîn be jî bira her tim sekna wan bi vî awayî be. Ez pir kêfxweş bûm bi nasîna te. Ez jî pir kêfxweş bûm ku dîsa ev firsat da me. Ew ê ku me nizanin, ew ê ku nizanin vê nexweşî belkî li mala wan e nizanin çi ye. Bi wesîla we ew jî belkî pêk bûn. Ez ji we hemû yar spasiya xwe dişînim. Ez dixwazim ez dawiya xeberdana xwe jî divê bibêjim weka te jî got bira tu carî gava gêrî navêjin, bira gava wan tim li pêş be, bi qewet bin û bi taqet bin, bi qenaet bin. Bira baweriya xwe ji Xwedayê xwe nebibirin. Êşa ku Rebbê alemê daye mutleqa dermanê wê jî ew ê bide. Ema dermanê her êşê, dermanê her êşê ne ew hew birînê me, hezkirin, hezkirin, hezkirin. Bira her tim ev hêse. Bira bav diya tenê nehêlin, dê jî bava tenê nehêlin. Bira yekîtiya xwe bikin, yek li ser nexweşê xwe biseginin. Qismetê me be. Qet tiştik bi wan nabe. Ew ê ku ne qismetê dê û bavê xwe jî bin, tu bawer bike em di nava qutiya çembera zêr jî xin. Badêk saet qediya û diqede. Baş. Ew ne destê me evda de ye. Ez silavê xwe ji temamê aîla xwe re dişînim, ji temamê dayikê kelebegê xwe re dişînim. Ez di dilê hemûya di maçî dikim. Heya emrê min hebe, heya qeweta min hebe, tiştê ku ji destê min bê, ez ê ji wan re her daîm qewet bim. Gelek baş em jî canxweşiyê dixwazin, serboriyê dibêjin yanî ji bo wan ji bo ku vê nexweşînê re rû bi rû mane wek Xwedê şîfa xêrê jî bide. Ji vir de em dîsa bibêjin wisa be yek ten dilê me geş bû te got hezkirin hezkirin nexwe em ê bêjin dîsa di muzîkê de ji xwe hezkirin heye. Walla em qebûl nakin gerek vê neqlê Elîf xanim ji me re. Walla nizanim. Qîma me nay walla nizam strana me. Hezkirin ew ê tê de dibêjim hebe ne wisa. Malan bar kir. Dibe. Îma me mal bar kir, me nexweşî anî, me êdî bira Ala me talan wêran kir. Gelek baş e. Beriya ku em wêran bikin, talan bikin ez ê xatir bixwazim. Bêjin. Binêre me bêjin. Em ê bixwazin, ez ê xatira bixwazim. Paşê ez gelek spas dikim. Bi hebûna we pir pir xweş bû programa me. Hûn her hebin. Baş e, baş e. Bînerê me, tabî ez ser navê çi em bêjin navenda me, ê xebatkarê me, çi hevalê me rejiyê, çi ê kameraman hevalê me, her wekî din ez ser navê wan rêvebirê me, ez dibêjim roja we bira gelek xweş û geş be û em spasî xwe bilêv dikin, me re bûn. Sibê jî hûn ê dîsa bi me re bin dehan heta dozdeyan dawiya hefteyê de li gel mêvanê xwe em ê sibê li ser tabî aileyê malbatê di nav hundir de mala hundir de hûn zanin. Wê hem teşqeleya şêrîn hem jî hezkirina ku berî niha me behs kir wa şêrîn. Em ê tevî di nav hevdû de divê gelo rol çi ne wê her wekî din bi berfirehî em ê behsa van mijara bikin. Ê hadê em xatir bixwazin. Heta sibê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Malan bar kir lê lê çûne varan lê dîne lê dîne lê dînara min. Malan bar kir lê lê çûne varan lê dîne lê dîne lê dînara min. Goştê me xwarin lê mişk û mara lê Keçelê rindelê dînara min Goştê me xwarin lê mişk û maralê Dînelê dînelê dînara min Ez sêvî melo lo ber desta melo Delalo delalo.